Maşallah. Êvera û bixêr. Hûn tevde bixêr hatin. Xwedê hûn jî hatîne maşallah. Stara Xwedê li ser we bê. Hûn çawa ne? Amar Rana. Thank you my friend. Aîle Tanî hûn bi xêr hatin ser çavê min hatin mêvan dildar hello Amar Rana ha. Hello Amar Rana rast e. We baş kir we silav dayê de. Her bijî ji we re. Ketiye de ama ez dibêjim derketiye weke got. Kêlîka dî min li vîdyoya wê meyzand. Me hevalno çiqas sar e. Em di hundirû de ne lê belê te qey em di nav berfê de ne. Xwedê yanî pir pir sar e. Ez îro qet germ nabim. Maşallah maşallah maşallah. Hewa we çawa ye? Ez dibêjim dinya hemî wisa sar e bi rastî. Hûn car dî bi xêr hatin ser serê min ser çavê min hatin. Hûn çawa ne hûn rehet in. Niha hûn dibê dayê va şala tavê jê ser xwe xaniyê me qerefêla wê nîne sîstema kevn e, xanî ê kevn in. Hoş geldin Gulçîn xanim. Ev cihê ku em lê bajarê kevn e yanî Tarsûsa kevn e wextê nû ava bûye. Ji bo wê yekê nava sûkê bi xwe ye, xaniyê berê ne doğalgazê xwe ew çênekirine bi rastî. Me jî me got nava sûkê de ji bo wê yekê me temayî kir hinkî. Ji bo îşê zaroka wa me got ji bo ne çûn û hatina wa wisa nêzîk bê ne teab in. Bi çûnûhatinê re pir ne dûr bê, em ji bo wê yekê me xwe hişte di vî halî de, em bê doğalgaz in. Me sobê dara jî nedanîne ji ber ku apartman in, bi rastî sobê dara jî pir zehmet e. Nermîn tu bi xêr hatî, êvar baş. Gelekî spas Malî Ava. Mêvan Dildar gelekî spas. Hûn jî dilê min in, ez jî we maçî dikim, ez we himêz dikim û hemûka jî bimîne di xweşiyê de. Xwedê Teala xêr û xweşiyê bidê me tev de înşallah. Gulçîn Xanim Merhaba arkadaşlar, yayınlar dilerim, iyi yayınlar dilerim arkadaşım. Geçen canlı yaptık ya kanali kanali açıldı. Sıra size geldi. İnşallah, inşallah hepimiz başarılar diliyoruz. Hepimiz için. Arkadaş hoş geldiniz. Mihvan Dildar merhaba Nermin abla. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavê me hatin û ez we hemû ka himêz dikim û ez dibêjim ew hûn bi xêr hatin, ser serê min û ser çavê me hûn hatin civata me. Civata bê çay, bê qehwe, bê te'b, bê tiştek. Ev em çi bikin? Wilo wisa qismet bû. Îşallah em rojkî li civata hevdu rûnin. Em çay û qehwe jî em vexwin û em li hev dûr rûnin biaxivin jî. Gelekî spas Smalî ava. Sax bê mêvan. Dûn Gulmedik. Dew newlo. Çima eceba? Wala nizanim. Nermîn jî nehatibû bi rastî. Û wisa rast e xebera te ye wela. Em nekenîn do. Ew jî rast bû. Hani çay qehwe be ben de şimdi onu diyorum zaten. Dedim valla o ne kadar güzel misafirim var, o kadar misafirim var, ne kahva, ne çay, ne bir şey veriyorum. Ne rahatsız ediyorum. Oh! Öyle misafir her zaman gelsin. Yok valla üzülüyorum. Keşke verseydim ama ne yapayım? Gülşin Hanım sen nasılsın? Valla dünya her yer kar, yağmur, soğuk hava. Şimdi elim yemin ederim buz gibi buz. Yani soba da açık ama fayda etmiyor çok soğuk. Elektrikli soba fazla şey yok. Ma kamê dara ji ku derê ênin ew ê gupa gupa dara em ê ji ku derê ênin darê birûyî êê. Gune qehwe ister, gune sohbet ister, qehwe bahana. Yok valla. Valla şöyle sohbet de qehvesiz, çaysız olmuyor yani. O da güzel. Wextê ku ez çûme gund, banê hebanê gundê xwe, ez bûme bûka li wê derê sê sala ez mam. Yanî bûka apê xwe bûm. Vêce zivistana hemî dar pir bûn. A walla serma pir e bava tu bi xêr hatî, ser çavê min hatî. Spas ji bo hatina te. Serma pir bû. Berf wî wê wî zemanî eynî wek niha ev berfa niha gotê vêcî tim ew berf li erdê bû. Heya zivistan xelas dibû berfa welatê me çiya bû welatê me li erdê bû. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar doğru söylüyor. Me çi dikir Gulşîn xanim efiyet bê ji te re. Dar pir bûn. Darê berûyî bûn hem de. Ev darê berûyî jî belkî hûn ê ciwan nizanibin darê berûyî xwe pir li ber agir digirin. Yanî tu darekî mezin bixiyê de saetekî ew dar tê de dimênê. Wisa agirê wê jî pir e û xweş e jî. Agirê wê Ser te xweş e, ne wek ê mazî ye. Ê mazî di cih de dibûre diçe, weke ku te sobe nedaraye. Ema ev ê berwî pir agirê we xweş e. Cem me jî aliyê me yî ker boran wa hemî darê berwî bûn. Çiyayê me hemî darê berwî ne yanî. Berû em dibêjin belkî hûn nas dikin. Ê zivistana ew sopa di daran, di daran, daran erê wisa te nikarîbû nêzîkî sobê bibî. Ez pir ji wê germê jî ez jî adiz bûm. Ez ji germê jî pir adiz dibûm. Ema gava ku ez diçûm kehniyê min av tanî min lapik dikirine destê xwe de. Me ew cemedan me dida dora guhê xwe, me cezmeke dirêj me dikir lingê xwe ji ber ku berf bû te nikarîbû rê jî ji me re divekirin heya em diçûna kehniyê me av tanî nava gund wî çaxî avê kesekî di hundirwa de tune bû li gunda. Ê hinka kehnî jî tune bû ama ê me kehniyê me hebûn du du kehniyê gundê me meselen hebûn. Ê gundê me jî ne pir mezin bû. Em hemî pismamê hevdû bûn. Weka bîsih malî bû. Ê ku ez dihatim ew agir pir xweş bû. Min xwe germ dikir pênc deqa ez dimam min îdare nedikir li ber wê sobê. Hingî agirê wê zêde bû. Ê xwarin me xwarinê xwe hemî li ser wa soba çêdikirin. Beroşek gundir zivistana herro dikelandin. Beroşek tîto û silk dikelandin. Ev tiştê way xwarinê bûn. Xwarinê xwe hemî ser çê dikirin, xwarinê wa jî wî çaxê hemî xwarinê giran bûn. Wek tirşikê dan bûn, ê nîska sax bûn, hemû goştê meksûd dikirine nav da, nehk bûn, fasolî bûn, ev giş em niha di va beroşê duduklî de çê dikin û wî çaxê hemî ser soba çê dikirin. Di hundir û de hem sobê xwe didaran, Hem hundirûya zêde dikelî û hem xwarinê xwe jî ser çê dikirin. Ew xwarin bêhnayê dikete hundirû de ama şibaka û ew divekirin bêhnayê diçû. Bên açık bırakayım. Açık yazmam kusura bakmayın. Yayın açık bırakayım. Tamam Gülşin Xanım. Tamam canım. Wisa bû hingî. Ê niha em ber va sopekê yanî agir heya ku diraketin vî qasî sobe ser sobe, sobe ser sobe. Bêrî tu bi xêr hatî keça. Ser soba dihate daran. Xanî hemî germ bû. Nexwe pir sar bû yanî welatê me pir sar bû. Lê belê hundir û dar pir bûn, dihatine daran pir xweş bû. Ê eva sobê ceyranê em elektrîkê pê dixin bi rastî em em germ nabin pir. Doğalgaz hene, doğalgaz jî 100% zam birine ser kes feqîra dîsa pê dixin lê belê ê me xwezî hebane bere wisa bane me dinyak elektrîk jî me pere dan û dîsa jî vala ye zêde melûm e me re germ nake. Min telefona xwe jî ew gayê ji bîr kiriye dîsa înşallah kes lê nexe. Heval nû dîsa ez dibêjim hûn bi xêr hatin. Me behsa dara kir zemanê berê hat bîra min ez dîsa ketim çîrokê zemanê berê de. Bi rastî jî pir xweş in. Ez qet naxwazim ji nava derkevim lê ciwana ew roj belkî nedîtibin gelek ciwana jî û ê ku dîtin jî hene. Bernameya min jî heval me bêhtir tiştê ku em dinêrin li youtubê bernameya min jî bêhtir ji 35 heya 45 di wî emrî de bêhtir guhdar dikin. Bêhtirê wî jî di tirkî de guhdar dikin. Almanya nizanim dinivîsê şazdeha carna bîste carna duwazdeha ji sedî jî ji sedî jî dîsa ya 100% ya ez dike dîsa 100% jî 12 ya ez dike bîsta ya ez dike vîca nizanim çawa tê. Bername wisa ye. Lê belê bêhtir emrê 25 heta 35 carna di qenalna de di qenalna de jî jî bêhtir 35 heya 45 guhdar dikin. Yanî ê ku guhdar dike qenala min. Malûm e gelek jê hevalê me gelek jê ne bi ser navê xwe jî dikevina qenala de hinek jê ê hevalê wan e hinek jê ê diyê wan e hinek jê ew jî heye. Yanî başqa sernava ev ev youtube jî demek li gorî emrê ku sernavê kî ye li wê gorê diçê. Li wê gorê tê qeydkirin. Gelekî spas Nermîn ji bona çaya te. Malî ava weke Yûsif gotî ka ev qehwe ye ez dibêjim ne wilo. Kanî şekirê te welat Yûsif. Xwezî carna tevlî me bûbana min bêriyê dikim bi Xwedê. Yûsif digo ne heval Nermîn digo kanî ka şekirê te ma bê şekir dilê me naçê de. Belê hevalno hûn dîsa bi xêr hatin hûn çawa ne îşallah hûn tev de baş bin dengê we nema hat nizanim hûn weke ku hûn derketin hûn derketine hevalno ez dixwazim ku ê ku zemanê we hebe di qenalê de bimênê û me bi tenê nehêlê. Rast e belkî hûn betilîne jî dîsa jî ez spasiya xwe dikim. Qismet bi çi ye wê ew bê yanî. Te dibêje Nermîn Gultekîn ne wilo tu dibê me zarok çilo çêbû. Me îşev ji bo wê yekê me piçkî xiste dereng me got belkî bi rastî jî hevalê gelek a jê li kar in ji îş nayên gelek ji wan dişixulin. Gelek dişixulin zû nayên me got ber bibê saet 9 ama belkî em zû bigirin em nemênin heya 12. Newlo wala xebera te ye. Ji binî nedida nedida me. Ka çaka me dagire wala. Ser û çavê te neyş. Gülşin Hanım sen de çatıya gitmişsin yoksa? Gülşin Hanım adı ya. Hı. Gülşin Hanım. Valla o çatıyda bilmiyorum ne var ne yok. Hala ben bilmiyorum. Anlamadım o çatıyda. Her bijî Nermîn. Spas malî ava sax bê. Ê walla te pasta jî danema. Bijî. Xêr bê. Baba dayika Delal Xweş in. He. Na walla yeke biçûk keyfa min nayê ji wayê mezin re kurê min. Te xweş in. Gelo malzema binivîsên baştir bê. Wa Gelo malzeme binivîsê baştir bê. Xwedê nizanim malzeme pir bi min zehmet zemanê lawik tune ya. Yanî ew jî nizanim. Erê welleh wê baş be ne min got belkî ez xwe fêr bikim, ez xwe bielimênim. Ê ez dibêjim, ez bi dev baş dibêjim, ez xweşik dibêjim lê belê nizanim. Belkî gelek fehm nakin. Ê xebera tê wextê got nivîsî bana, nivîsandin bana, nivîsandî bana wê baştir bana. Rizgarin Bahçesî şev baş. Tu bi xêr hatî. Xwarina gava Xwedê anciq heya ku ez xwe bielimênim, ku ez xwe bielimênim anciq ez binivîsim. Lawik ji heq nikare yanî zemanê wî nîne aciz dibe û jî dişuxulê karê wî jî pir e. Wextê wî tune ye ku wisa pê ve bimêne. Nivîs jî ez dibêjim zor e yanî. Heya te wê xwarinê wata vê jiyê de pir zor e yanî tu binivîsê jî wext pir jê re divê. Min xwe fêrî wê kiribena min ê nivîsandibena. Yanî min xwe elimandibena min ê nivîsandibena jî. Dîsa jî wextê ku hûn tiştekî bixwazin carna hûn fehm nekin hûn dîsa karin ji min re bêjin ez ê ji we re nivîsim. Ka em binêrin pêşerojê ka wê çawa çêbê. Yan wê qenalê girin yan jî em ê bi ser kevin e nizanim. Yanî îşê wan ne pir Qenal wextê ku weke ku dibêjin wextê ku rûpel pir pêş nekeve ay hêdî. Çima kurê min ne kurê min ne ne çima te demlik wilo biriye ha? Bence demlik deyna. Çekdar tu bi xêr hatî, serçave hatî. Gelekî spas. Malî ava. Çawa yî Çekdar? Ay çiqa germa min devê xwe şewitand. Wala Çekdar Ew masiyê te çiqa xweş bûn. Çiqa xweş xuya dikirin kezeba min ser wa êşiha. Min got wala ev masî hebene em ê em ê tim va masiya xwin me ê tim xwaribane. Ez dibêjim ew ava hestpistê ye ne wilo? Dibê hestpist. Hespiste ez biqî navê wê belê. Ew çemê Hezexê ew ê Hespistê ye yan ecebe çemê Dicla ye? Na, ê Hespistê ez bêjim ew ew çem. Dicla. Ê ew ava ew ava Hespistê jî ew diçê ser Dicla çekdar? Heval li çima wina axivin? Newala di jêrkê ha di jêrkê diherikê. Newal diherike Dicleyê, diçe ser ava Dicle. Belê min fehm kir. Belê belê min fehm kir. Aslında careke dî jî min ji hinka pirsî. Ew der xweş e ew niha gelê wê derê diçe wê derê tim dikeve wê hem diçin wê derê ber avê ji xwe re diçine seyrangehê. Erê xweş xuya dike ew dir. Ê ew kî wa masiya digirê çekdar? Maşallah çi xweşik girtibûn. Ew ne ê îsal in ez dibêjim ew qenala te ne ya îsal e. Yanî ew masiyê ku hatine girtin. Em behsa masiyê wê derê dikin dibêjin dibê. Dibêjin dibê masiyê wê derê pir in. Masî ne pir xweşik bûn walla. Min got gav masî hebane me yê heftiyê du care xwaribane carê. Ya ji ve dera em hineka dikirin got ne çû pira bê nayêne xwarin ev êdî. Her payîz û biharî derdikevin. Belê. Payîza û biharê. Erê. Belê wisa digot tê bîra min behs dikirin. Ji bîr kir min dengê dîsekê min nekir. Got niha hinek li telefonê jî xin wê dengê. Belê min şevê dî nêrî. Dilê min de ma bû. Bû dereng jî dîse jî min nêrî min got bisekine dilê min de maye. Min nêrî ez ez hatibûme qenala te ez abone bûm. Ji ber ku tê bîra me zû da carekî di dûa çekdar tê bîra min gote şîrova di kaniya mayesiya heye. Payîza dikevinê halla halla haa Bihara derdikevin maşalla. Erê wala keça min devê xwe şewitand. Hêdî bi xwe. Aîle Tanî can mesa el xêr cema. Ehlen mesa nur hûn bi xêr hatin serçave hatin. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Gelekî spas malî ava. Serçave hatin. Zistana ven vindabûyîne halla maşallah. Belê belê. Yanî niha tune ne na, niha tune ne. Niha zivistan e, dinya cemidiye niha tune ne. Belê. Demek dikevine wir de, di wir de Aîle Tanî ûn hûn Kurdî fehm dikin ez dibêjim ji xwe hûn bi Kurdî diaxivin. Îro min vîdyoke we nêrî hevalê mêr bû xwediyê bernameyê hevalê mêr e çêdike zilam çêdike û zarok bûm lê nêrîm. Fûl jî lê nêrî yanî min xelas kir heya ku xelas bû min lê nêrî. Kurdî hûn bi diaxivîn, bi erebî jî bi zarokê xwe re diaxivîn. Erê niha li şikefta de ne ha belê belê. Di binê erdê de ne. Belê. Dûr de çêlîk dikin, gelek dibin. Ê heya dinya av hinkî ji bo sermayê jî ez dibêjim. Na ne ji bo sermayê ta eleqa wa û sermayê ez dibêjim pir re nîne. Heya dinya baş dibe wextê wa heya derdikevin rast e. Min baş li bername te nêrî min li çend gelek cihan min nêrî evê dî jî hemû min ecibandibûn min beriya niha ecibandibûn tiştin ew tiştê ku te avêtibûn ew beriya niha min ecibandibûn hinkî min şîrove pir nekiribûn. Erê ava kehniyê germ e rast e xebera te ye. Ya. Û nizan bin bikt binvîsin aîle tanî. Ku hûn bi kurdî wa nizan bin binvîsin û nikarin bi erebî binvîsin. Ez jî gelek gotinê erebî jî ez piçkî jê hinkî min hinek ji bîr kirine ama ez zanim bixwînim yanî ez fêm jî dikim belkî tiştine ez fam nekim ez ê ji we pirsim. Erê. Hûn karin biaxivin bi erebî binivîsin xem nake. Belê belê min fehm kir wallah. Xebera te ye ava kehniya germ a. Belê. Û ez berê jî hatibûme qenala te û min li gelek parça jî min nêrî, pey re jî min got ez ê nêrim. Ez dibêjim çek hevalê çekdar qenala min jî min pir telefî telefî dibêjinê dibê çi telîf telefî nizanim çi dibê ew. Min jî ew gelek xwarine. 4-5 di 4-5 vîdeoya de min ew xwariya. Ew ceza weke ku dibêjin dibê qenal ji bona wê jî paşve dimênê na mere ceza dixwe. Çima wisa dibê ez nizanim yanî. Ma em ê wisa mênin yanî. Ya ecebe mere wa vîdyoya bibe mere xerab bike mere çi bike wa sîl bike tune bike yanî. Divê wan vîdeoya tu rakî ez rakim. Ê bere ez ê rakim. Ha rakirin rehet e yanî wextê çê bibe ez ê wan ra vîdyoya hemû ez ê rakim. Ya di serî de min min nizanîbû, me qet nizanîbû, lawik jî nizanîbû. Tew me lê jî nedinêrî ku me telefî yanî me ceza xwariye. Em nûka niha pey re em pê hisehan ku ji bona muzîkê wa pir ji xwe muzîk jî me pir nedidanî ha. Carna başqa telefona me muzîk pê dixist yanî dengê muzîkê diketiyê de me me nizanîbû ku Ew kar heye, ew îş dibe yanî. Divê wan vîdeoya tu rakî, ez ê rakim. Erê qanûnê youtubê wilo dibêjin. Min jî nizanîbû. Ha. Ê baş e wala gelek vîdeo ne ama ez ê wa rakim yanî pê şeş vîdeoyê min hene ez ê wa rakim. Telefî jî nizanim ji ber ku muzîk hatine pêxistin nizanim xwedê ê qey ji bo muzîkê ye yanî. Erê me tiştekî wilo em ê wa rakin baş e. Min ji qîzikê pirsî qîzikê ji vayê ku ji youtubê fêhm dikin hem de bername dikişênin ê youtubê ew jî. Keçikê got yadê min jê pirsî min got yek ha qenala diya me çima wisa pêş nakeve? Got çawa lê meyzand got gotiya telefî jê re hatiye. Ê çima negot min got qîza min ka dîsa bipirse bê me em wa vîdyoa rakin em çi bikine jê? Got erê zên ha jê pirsim nizanim bêje ka bersivê wayî tu dibêjî tu dibê rake ez ê wa rakim ez ê hemû wa rakim. Xem tune ye. Û em nema muzîka pê dixin. Yanî carna jî em ji Stenbolê hatine heya Balikesîr cem Qîzikê. Me jî muzîk pê xistibû, min zindî vekiribû muzîka erebê yanî pê xistîbû. Ew jî ji min hat ew me me sîl kir, me tune kir yanî me rakir. Ama ev êdî me nerakirine bi rastî. Em ê wa jî rakin. Em çi bikin yanî belkî niha bi rastî jî qenala min ji bona wê yekê jî wisa maye. Ew jî heye çê dibê. Vêca ku negirin jî baş e. Yanî ceza ceza bidin ez bêjim heya wextekekî belkî bigirin jî. Ez baş jî nizanim ez wisa dibêjim. Heqî Dûran saet xweş xaltî gelekî spas tu bi xêr hatî Heqî serçava hatî. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Nermîn gelekî spas ji bona qehwa te ji bona kekê te û malî ava Xwedê ji te razî bê. Xwedê zarokê we bihêle îşallah ji bona alîkariya we ez gelekî spas dikim. Wala ku qenala me rê girtin ez ê pir aciz bibim. Yanî heya ku zinûka dîse vekim ez ê zehme ez ê aciz bibim vê qetaba xwe. Berçî hemû şansê xwe. Bu mesaj inceleme için bekletiyor. Ew çi bû? Heqî çima wisa ya ez dike? Êwallah spas Nermîn gelekî spas. Heval li dengê we nayê. Hûn îro sist in. Xwedê aciz bûne hevalê min hemû jî aciz bûne. Hindik maye hindik maye em ê em ê dev ji zindî biqerin ema gombêriya we kir serê heftiyê carekî em ê çê bikin bi rastî sebra min qet nayê wisa. Ê walla spas Gulçîn xanim gelekî spas malî ava. Teşekkürler canım. Valla herkes kendi işiyle uğraşıyor. Bu iş sırayla değil mi Gülşin Hanım? Bu iş sırayla. Onların sırası da gelecek, yorumlar için de onların sırası gelecek, saatler için de gelecek. Gülhat Demir de akıllandı artık bundan sonra. Ê wela min dîse navê xwe ji min re gotibû jî me zî min dîse ji bîr kir bi Xwedê. Ser çave hatî orîflama firset dinyasî. Şev baş gelekî spas tu bi xêr hatî hûn çawa ne îşallah hûn baş bin. Hele bir ne diyorum ha ne diyorsun canım? Ê wela ciwan tu bi xêr hatî spas êvar baş ser çava hatî gelekî spas. Îro di rojê dengê te nedihat min got Xwedê nekî min ji xwe re digot yanî min dilê xwe de min got wela îşela ti şewb mewb nexweşî tune bê. Gerçî hûn dibetilin hûn jî heqê we jî heye bi rastî. Gulşîn aynen ha evet. Yaz deftere ha ha yazıyorum yazıyorum yazdım. Valla Gülşir Hanım bir şey söyleyelim mi? Yemin ederim ha işte bazı arkadaşlarım o küçük yaşta biz beraber büyüdük. Ha işte şimdi Cuan Demir o da Almanya'da yaşıyor. Biz aile gibiydik. Ee, beraber büyüdük. Yemin ederim yani o kadar fedakar insanlarız yani. Ama hani karşındaki öyle olmazsa ne yapacaksın yani? Evet evet. Eyvallah spas Oriflame. Xwedê te navê xwe do ji mir got jî min dîsa ji bîr kir. Yani ez dibim ez ê serê xwe de qeyd dikim, ez dikim nakim. Nema qeyd dibê. Mîjî hingî tije bûye. Evet. Ha, valla bisküvit lokum. Oo, sen de. Ben de o günleri hatırladım. Aa, he dedim şeye gitsem unutuyorum çocuklara söylesem onlar da getirecekler ama unutuyorum. Ha Gülcan canım. Tamam serçavime. Çok sağ ol canım benim. Gülcan evet. Ee, öteki arkadaşımız e, Omega Omar'ın ismi. Evet seninki işte onunla karıştırıyorum. E, dedim valla e, dokundum Selime Selman êvar baş gelekî spas tu bi xêr hatî. Malî eva hûn çawa ne û rehet in îşallah. Gelekî spas. Malî eva. Rehmet dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Hevalno hûn ê Almanya Unutmadım seni teyzem yine yarın unutacaksın. Şimdi kalk, kalk, kalktığım zaman ama keşke kalem defter buraya bıraksaydım. Yazacağım valla. Doğru söylüyorsun. Valla em jî baş in. Gelekî spas. Em başiya we dixwazin heme gon baş bin. He ez Selîme Selman Sekîne jî birayê wê wefat kiribû. Piştre tu nebêjî min dayê te çima ji min re negotibû. Birayê wê wefat kir beriya neh deh roj e. Tu bixwazî lê bigere. Walla ben de yapacağım. Neyi Gülşin Xanım? Ne yapacaksın? Dinyasî Xwedê rehma xwe lê bikê. Erê walla amîn. Erê walla. Erê walla rehma Xwedê lê bê cihê cinet bê serê malbatayî sax bê înşallah. Xwedê ev bêxwedîka qansêrê bû yanî çara wê tune bû. Belê. Tabii canım. Valla yapamam, hiç de yapamam. Hiç yapamam. Bundan sonra valla akıllamam. E, e, işte dedim ya dedim ha bazı küçük arkadaşlarım beraber büyüdük. Aile gibiydik. Aynı aile gibiydik. İşte o da şimdi e, şeyde canlı yayında Almanya'da katılıyor. Şimdiye kadar akıllamadık bilmiyorum artık eğer bundan sonra akıllansa bilmiyorum. Yani bir biz hiç şeyi yapmıyoruz. İnsanlar gibi biz yapmıyoruz. Biz doğal insanlarız. Herkese açız. Herkese dürüstüz. Hıyanet yok. Fesadî û fitne yok. Wallah. Ha şimdi bir şey söyleyecektim unuttum. Ee, biz Suriye'deyken okula gittiğim zaman e, hani 5 sene orada okudum. Dünyası teyzem sana destek vermeyen sen de gitme. Doğrudur. Valla öyle diyorum ama bakalım. Eğer o vicdan e, benden gitse o yani şöyle yani akıllansam gitmem ama ben unutuyorum öyle şeyler çabuk. Bilmiyorum. Muhammed tu bi xêr hatî. Muhammed Gultekîn gelekî spas tu bi xêr hatî ser çava hûn hatin. Yek jê nîvê rê jî vegerê baş e ê ma kam? Ma kam eqil digirin qey? Na em eqil nagirin. Ez bawer nakim. Kî eqil bigirê ez eqil nagirim. Muhammed Gültekin hoş geldiniz. Havallah hoş geldin. Cihamîl Kakzal he Xwedê navê te pir zehmet e bêrî ve. Ser serê me, ser çavê me hatî. Tu bi xêr hatî. Çawa yî qîzem tu baş î îşallah. Beğenmeyi unutmayın ha valla. Abimin işini alayım. Yusuf değil mi? Evet ha valla. Yusuf gitti valla em bêriyê dikin ya. Xwezî carna tevlî me bûbana. Ama ew dibê ez dixwazim ez dûrî bikevim, dûrî telefonê falan. Nexwe got tevlî me bûbane cara baş bû. Hoş geldin. Fırsat dünyası evet Yusuf abi. Ha wallah. Mêvan dewsawî digire lê mêvan û çekdar ew ew îşê wa weke ku heye. Ber îşê xwe xelas bikin ew ê ew jî carna dikin ama weke Yusuf jî hatî nayê çekdar. Yusuf di bîra wî de bû tayîn. Ê walla gelekî spas. Erê walla. Navê te pir zehmet e walla vî. Erê de xem nakê. Zarok çawa ne Bêrîvan? İnşallah hûn tev de baş bin. Hoş buldum Gülşin abla. Hoş geldin. Muhammed Gültekin. Evet. Belê hevalno deng ji we nayê. Ecibandinê jî bi xêra xwe hûn ji bîr nekin. Ez bêsebir im piçekî ama nivîs zehmet e ya. A ez jî dinivîsim heya ku ez dinivîsim ez dinêrim ku bersiva wa diçe. Goral Lîge Kapse destên te maç dikim yadê gelekî spas. Xwedê dirêj kê gava din te dîtin Te gotin a mahalledekî teyze. Sîrya pan teyze. Ay yadê ay ay qurban kezeba wa bi xwe wê rojê me li vîdyoya nêrî walla me kêlîkekî me lê nêrî min got ay erê walla me çiqa rojeke xweş bû bê henek. Walla gelekî spas Ciwan Demir gelekî spas Dunya Sî Evet Gulşîn onu gora binî Alayım çekdar şê min nemaye çima ez çima çekdar te xwe ji bîr kiribû yanî weke ku yayîn tune ye ne wilo te wisa xwe hesab kiribû Med Gultekîn mêvan tu çû ku dîsa ha mêvan mêvan ez bi belkî ji Ê kar hatibe çekdar ez dibêjim belkî xwarina wî hezim. Şiyar Yanar şevbaş canê gelekî şevbaş gelekî spas malî ava canê tu çawa yî tu rehet î îşallah. Îşallah hûn baş bin. Elî Evez gelkî kêfxweş bûm tu zarokê xwe sax bin îşallah hûn hemû hûn hemû jî hûn û zarokê xwe tev de sax bin Rabbî. Erê mêvan min got belkî tu bi çekdar ve bê çekdar ji îş kar hatibê ya da ji bo wê yekê min got belkî Walla subhanallah Şayîze Ewcî êvar baş abla gelekî spas tu bi xêr hatî Şayîze gelekî spas dikim canê tu çawa yî tu rehetî îşallah zarok baş bin îşallah tevda spas niha min got ez ê bêjim min çav li Şiyar Yener kir tu hatî bîra min min got bi Xwedê niha min got ez ê ji Nermîn pirsim ez ê bê Nermîn Şayîze nema xuya dike ecebe hatiye nehatiye ji Stenbolê? Henî te got te got çûme Stenbolê. Musa yanî û te subhanallah û bi dest xwe re navê te derket. Gelekî spas canê ser çavê me hatin Xwedê ji we razî bê. Înşallah hûn tev de baş bin. Tu hîn Stenbolê yî? Erê, erê. Ez piçkî keniyam niha wala ji xwe re. Bêrîvan Celîl Ewcî şev baş abla gelekî spas malî eva. Sax bê şev baş. Çawa ne berxê min rehet in îşallah. Îşallah hûn tev de baş bin. Gelekî spas. Walla berf pir îro li Stenbolê tê. Pir, pir, pir baş e ev ceyranê û ew qut nabin. Ew îmkan ew ji wilo ve baş e nexwe pir sar e. Xêr xêr û bereket e îşallah xêr û bereket e. Lê êgo tune bê wê zehmetiyê kişên êgo heyna wa hebe îşallah kesek zehmetiyê nekişênê Rabbî. Erê. E mala te Stenbolê ne wilo Şayîze. Hum. Nermîn ji mir got, Ama min got qey mala te li Mêrsînê ye, min got qey te got tu li Mêrsînê min got belkî zarok li Stenbolê ne. Ê baş e, erê baş e baş e. Xwedê Teala ber milê we hemûka Rebê we hemûka biparêzê înşallah. Ben tatildeyim beni unutma dostlar kanalıma destek olabilirsinin teşekkür ederim. Tamam canım kanal sahipleri şimdi girmedi bunlar hepsi Normal arkadaşlar onlar girsin söyleyeceğim onlara zaten. Emîne Êwala gelekî spas. Malê eva rehmet lê bavê we Xwedê ji we razî bê. Sağ li kurim tu ne gelkî zelal e piçikek demê dî bixwîyê de. Hewl bes. Derî bigire. Belê hevalno hûn çi dikin wextê ku me vala piçikî biaxivin ez bi tenê ez wisa dihsênim. Ez nizanim ez çi bêjim. Aslında tiştê ku em bêjin pir in lê ez li benda we dibênim ez bi belkî em biaxivin hûn bêdeng dimênin. Ya Rabbî bêrîven wala. Rizgarin Bahçesi 47. Hmm. Ev çîçek e. Ev çîçek ya kê ye? He. Tu mamosta çîçek a ji bo wilo tu dipirsê. Ya Rabbî. Ew amê te hecî ji min re anîbû. Celîl Evcî abla orada kar yağıyor mu? Na walla. Cem me bi xwe berf nayê yanî li Tarsusê nayê. Em li Tarsusê dimênin. Cem me bi xwe nayê lê di pir li çiyê tê yanî te dît bêyayî la Toros Daxî. Ew der felaket berf e. Ew sira wê pir bi ser me de tê. Bi rastî gelekî sar e. Eynî weke ku em di nav berfê de ne yanî. Hene wextê ku berf hebe dîsa xweştir e jî. Ma ew menekşe ye Ruzgarin Bahçesi. Menekşa çîçeği ye. Ê guleke tenê pê ve bû. Seqsiya wê piçûçik e, pir piçûçik e. Mezopotamya tu bi xêr hatî, êvar baş, ser çavê min hatî. Ne yayın beğenmiyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar niye beğenmiyorsunuz? Atmıyorsunuz beğenmeyi unutmayın. Rızgar Bahçe Qırı erê Menekşe ye. Ha Menekşe çiçeği ye. De cuha çiçeği cuha çiçeği. Tu zanê ne reng bi Xwedê ew kîjan reng bû heqeten? Bi Xwedê nizanim so pemba bû sor bû nayê bîra me. Ê me ecebe wê çîçeka girê tu dibêjî. Na Celil Avcı hoş bulduk Nermin kardeşim teşekkürler. Gülşin spas Mezopotamya mutfağı. 19 Teşekkürler Çanda Kurdî şev baş xaltî gelekî spas Çanda Kurdî tu bi xêr hatî ser çavê me hatî. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin Çanda Kurdî Çekdar min Tarsus Mêrsîn dîtine belê. Erê dîse çêbê çîçek wala nizanim ez heneka dikim ne em ne emê te kirîbû ji min re wala. Zor spas her hebê têm destê te gelekî spas ez jî tême çavê we ez we himêz dikim gelekî spas malî ava. Ka tu hew xwarinan amade dikê? Belê wela em xwarina amade dikin. Em amade dikin lê belê ev nehdeh roj çêbûne ez ji bona arîkariya qenala xwe ez rûpela xwe hinkî ez zindî çêdikim. Dilo can silav û rêz ji te re xaltîkê gelekî spas xaltî tu sax bê tu bi xêr hatî malî ava. Ji bo saetê min tamam bibin min got hevalê min daw kirin got dayê got ji xwe re zindî veke got em ê alîkariya te bikin. Ji bo ne saetê min tamam bibin ez xwarinê bernameya min ji xwe ya xwarinê ye. Ez carna wisa zindî jî ez divekim ne pir Ez jî bibim alîkarî. Spas malî ava kî werê ser serê min ser çavê min werê. Gelekî spas. Mêvan Dildar, Keremka abla. Gulseren Mutfeq Şevbaş. Gulseren tu bi xêr hatî. Spas. Çawa yî îşallah tu jî baş bê Gulseren. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Mihvan şey mêvan dibêjî arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Şey biecibênin xwe ji bîr nekin. Kî were ser serê me, ser çavê me ji bona alîkariyê ez ê kêfxweş bibim û ji bona saetê min temam dibin zam tiştê ku ji min Dibêjin dibê gelek telefî çi ye telefî ye ez baş nizanim bêjim dibê te xwariye ji bo muzîka ku me carna yanî ew jî zû da ya xwe tê min nû bername çêkirî çend yanî çend rûpelê me da wisa min xwariye. Dibê belkî ji bona wê wisa jî pêş nakevê. Ez nizanim yanî mesele çi ye ez nizanim. Ema 4000 saetê xwe ez tamam nakim ez tim ji bona wisa min alîkarî ji hevalê xwe xwestiye ê ku tevlî me bê ser serê me ser çavê me mala we ava telefî heqî erê. Telîf ha telîf ya û zar ez ez bi xwe dixwînim jî û ez dîsa ji bi telîf heqî hemê tu dibînî nermîn jî bi min dikenê weke zarê min telîf heqî erê mala û ava YouTube çanda kurda videonuzu paylaştı. Teşekkürler gelekî spas çanda kurd kurdan gelekî spas ser serê min ser çavê min mela te ava menal tu bi xêr hatî têre xwe zaroyê min dikenin bi min hûn jî bi min dikenin em jî telîf xwe we xwariya xwariya. Ê mezê ne, wextê ku telef nexwar bo telîf. Şînde tu bi xêr hatî ay dîse mezê kenê min. Yildiz Guneş roj baş gelekî şev baş. Wela ne roja şev e ama belkî li cem te roj bî ez nizanim ser çave hatî mala te ava gelekî spas tu bi xêr hatî dîse Rozgan em oxlu Menal erê. 47 tiştek Gülşin Xanım Rızgar Ha burada Gülşin Xanım serçava Mezopotamya erê walla min çend vîdeo da wa vîdeoa sîlke heval Mezopotamya Şînda Demir gelekî spas tu bi xêr hatî ji te re walla ez baş im gelekî spas malî ava. Ku hûn baş bin, ez tê me, ez jî tê me rûyê we gelekî spas, ez we himêz dikim. Ji vir heta Silopî silavê min li te hene. Şayîza Ewcî gelekî spas ji bona gulê te. Xwedê cîranê min, gundiyê min, xwediyê min, nasê min, hevalê min hemî ku hûn bi hewaran ve werin belkî hûn min xelas bikin. Na Nacîb Xwedê wê rûpela min çê. Hoş bulduk. Teşekkür ederim Gülşin Xanim. Mêvan Dildar arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Gelekî spas ji bona we hemûka malî ava. Telîf dîsa xwe ji bîr nekim telîf. Gülşin ben de kapıda duran görevli gibi selam veriyorum. Aynen öyle yap zaten. Arkadaşlar siz buradaki kanallar sahibi birbirinizi kimin kanalı varsa siz söyleyin birbirinizi. Birbirinizi yardım edin. Abone olun, birbirinizi destek verin, kanallarınızı seyredin saatler için. Taş Köprü can dostlar selam, hoş geldin, sefa getirdiniz, hoş buldun. Nasılsınız? Türkçem fazla yok ama idare edeceğim. Teşekkürler geldiğiniz için. Te guhdar dikim. Belê ser çavê me. Rüzgar 47 erê valla yardım edin bana benim aboneler çok az. Rüzgarın bahçesi kızım bak buradakiler hepsi kanalları var. Hepsi Rüzgarın bahçesi. Sen de onlara abone ol onlar da dönecekler. İyiyiz sağ ol teşekkürler. Valla Taş Köprü can dostlar sizin kanalınız da güzel. Des, şey seyr ettim baktım yani. Hakkı Ocak tu bixêr hatî. Ser çavê me hatî. Li qisûra me nemeyzêne piçkî bû qerebalix. Ji bona wê yekê me xwe şaş kir. Buradaki arkadaşlar sahip kanalları var yani. Buradaki hepsi Rüzgar'ın bahçesi var, Hakkı Ocak var, Gülşin Hanım var. Gülşin yabancı olduğu için biraz zorlanıyorum. Zaten Türkçem yok fazla. Arkadaşlar hepiniz birbirinizi yardım etmek için kanallarınızı abone olun. Destek verin ama abone da önemli değil fazla. Yani abone olursunuz, yardım etmezsiniz, o videoları seyretmezsiniz zaten abonelik de boştur. Anlıyorsunuz herhalde. Yani ne kadar güzel konuşmasam da anlıyorsunuz. Gulhat bibûre înterneta min çim ê baş e baş e Lem'an înterneta te ku edilî bikeviye de çima wisa gerek cem we ti carî xera nebûbana. Gelek silavê min li malbatê bike ser serê min ser çavê min wextê ku edilî tê keviye de. Ser çavê me hatî. Delîla tu bi xêr hatî. Înşallah hûn tev de baş bin. Em baş in qîzam. Înşallah hûn jî baş bin. Ez başiya we hemûka dixwazim. Arkadaşlar yine söyleyeceğim. Benim Türkçem fazla yok. Ben Kürt olduğum için ben Mardinliyim. Kanalım zaten Kürtçe ya Evin tu bi xêr hatî tu jî. Zaten Kürtçe kanal yapıyorum ama olsun yani Kürtçe'de yine insan benim arkadaşlarım kaç kişi yabancılar var. Valla ne ben anlıyorum ne onlar anlıyorlar ama yine destek veriyoruz. Yani birbirimize videoları bakıyoruz. İşte yazıyoruz, yorum yapıyoruz. Öyledir yani yardım etmek için. Ama şimdi abone olursunuz. Bir şey o şeyi bakmazsın boştur zaten. Çima wisa bû? Hevalno nizanim çima qenal ew kam wisa bû? Ji bo nan vîsê ez nabînim. Ê wela gelekî spas Mezopotamya Delîle çiqas zimanê me xweş e erê wela erê wela xweş e. Yani bine ez wekî dî diaxivim ez güzel Türkçe konuşuyorsun. Valla fazla yok zorlanıyorum. Eksiklerim çok. Onun için zaten benim programım şey Kürtçe söylüyorum. Ama yine yardım birbirimizi yardım edelim. Anlıyorum. Güzel anlıyorum ama konuşmakla zorlanıyorum biraz. Yazı da biraz idare ediyorum. Yani siz birbirinizi yardım edin. Ha işte isimleri söyledim. Kaç kişisiniz? Birbirinize gidin. Ama o videoları ha, Mezopotamya'da var. Ocak afiyet bejwara. Yorum yapın. Videoları izleyin bitinceye kadar. Çünkü ben izliyorum, yazıyorum da. Seyrettiğim zaman tabi öyle lazım. Yazıyorum ben full izledim. Ama full izlemesem diyorum şu kadar seyrettim. Yani böyle gerekir. Yoksa abonelik sadece abonelik boştur. Evet. Ee, işte hepiniz birbirinizi görüyorsunuz. Gidin yani yardım edin birbirinizi. Ben zaten arkadaşım sizinle. Can dostlar. Ya, izliyorum. Hem de yorum da yapıyorum. Full izliyorum. İnan ki full izliyorum. Her zaman da bütün arkadaşlarımı full izliyorum. Yani diyorum emeğe yazık yani. Aynen valla benim 58 abonem var. 3 kişi gelip yazıyor. Wow. Valla habera habera Yani guneha tehati çebû te ew kata. Ciwan ê baş we te çêbû şa înterneta te. Belê hevalno gelek spas. Beğenmeyi unutmayın. Vah çima diçê? Ya min jî demek benimkî de sorun var herhalde internetim. Yoksa dostlar Türkiye misafirimiz olun. o, uzaktan oluyoruz. Ha vallahi güzel bir aile. Sizinki de aynı bizim gibi. Biz de aynı sizin gibi hem yemek yiyoruz hem yapıyoruz hem ser ettim baktım. Teşekkürler. Çok sağ ol. Siz de gelince misafir olun. Biz de bekliyoruz. Ha öteki ise misafirlik yani abone olmak herhalde. Ha o gün şey yaptın gördüm. Neydi? Menemen mi neydi bilmiyorum herhalde oydu. Ben baktım sizi. Sağ ol, teşekkürler. Ramin Sofa Allah çıkanı diki. Hun bimit kenin nevlo. Ya Rabbi ya ilahi. Baş üstüne rüzgarın bahçesi. Fam olur tamam hakkı. Ha gittin gittin. Ben de gel kesin dönüş yapalım. Evet. Yapın, gidin, yardım edin birbirinizi. Herkesin, inan ki şimdi herkesin şeyi var. İnternet onların evinde var. Ê wela spas ciwan Lem'an. Erê bizde de var vîdelerî açıp izleyin. Videoları açıp izleyin. Lerim. Erê Israr hangi ülkedesin? Yazın. Arkadaşlar, bütün arkadaşlar yazsın. Bir hangi yerde oturuyorsunuz yazın. Başlayın şimdi. Evet. Delîl. Dika bi xatirê we Delal. Wî çi zû? Çima bi xatirê te? Me tu ji çi re vêya dî pê dike Rûzgarin Baxçesî. Mardîn Nusaybîn. Delîla Almanya. Ocaq Hezexê. Çikenî dike. Delîla Almanya canım Almanya. He delîla şey yer yazıyorlar. Taş Köprü siz yazmadınız. Got ülke. Rızgar 47. He Nermin. Şahize gittini mi cani? Walla Şahize yok herhalde burada hala. Dostlar Türkiye'de yaşıyorum misafir olarak beklerim. Ha yok yer yer yani şehir şehir diyoruz. Hepimiz Türkiye'de deyiz. E yok bazen Almanya'da kalıyorlar. Var buradayım. Nana vay Şahizel vira Nermin. Mêvan Almanya'da. Keçê min çay vekir. Ê tamam te baş kir. Mê bende min çi ya Rabbî. Kastamonu. Evet. Kastamonu mu? Valla ben başka yer zannettim. Neydi? Ha dedim Çorum. Çorum herhalde dedim. Çorumlusunuz. Hmm, Kastamonu. Yurt dışı da var, var. Yurt dışı da var tabii. Ama onlar kanal sahibi değil. Celil Celil Avcı İstanbul, Nermin Gültekin Mersin, Ciwan Almanya. Ben dünya dünyaliyim day erê walla. Şahize İstanbul, dostlar Türkiye Kastamonu evet. Gülşin Almanya, saat hepsi izlenir. Evet. Gülşin Hanım senin kanalın bugün hepsini izledim. Gülseren Mutfak da var arkadaşlar. Onu unutmayın. Gülseren Mutfak. Çünkü o fazla katılmıyor. Herhalde ona gitmediniz. Gülseren Mutfak da var. Onu da yazın. Abone olun. O da size gelecek inşallah. Rızgarın Bahçesi Mardin, Gülseren ez li Almanya me. Gülseren de Almanya belê. Derîs Oriflam abi biz uzaylıyız. Valla bilmiyorum yazmadın herhalde doğrudur. Çekim yapalım. Çekim yapalım dostlar. Teş Can Mahsur. Dünya evet Gülşin ama gelmiyorlar. Evet. Dostlar aynen sarı sarımsak. Dostlar aynen sarımsak. Ha, sarımsak, Kastamonu'nun sarımsağı doğru. Biz burada alıyoruz bazen diyorlar yani diyor tadı çok güzel. Ama bizim memleketimizde tadı çok güzel. Valla bizimki de çok güzel. Yani doğal sarımsak. Bizimki de çok güzel. Mardîn, Mardîndekî. Ben gitmişim Gulserana. Ha Mezopotamya ha te baş kir. Gulseren Orim Dünyası canlı yayınıma gel komşu bulalım. Evet. Hakkı Ocak Oriflan yok istagfirullah. Dünyası ben Vanliyim. O Vanli teyzem. Dostlar ben Gelirim Gülşen. Nermin Gültekin ha. Şahîzana ev çahat birayê te. Û me jî me hemî vê ci quliban di tirkî ez ne ez Mardîn bidem şekerê leblebîsî qehwesî meşhûr. Dinya heqî abê şeqeya pêrûm. Dedim ben dünyaliyim ondan. Kısa birbirinizi destek olalım. Şayize Avcı evet Nermin. Erê Aqê Urfumle biliyor mu sıkıntısı keyfine bak. Dostlar çay güzel görünüyor. Ha kaçak çay. Bizimki kaçak çay. Çekdar ev der bû qehwe eyn herkes herkes içiyor çay. Belê erê erê çima çekdar? Ji bo çi te got bû qehwe? Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Ecibandinê hûn ji bîr nekin. Qelender Mutfaq êvar baş gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî Şînda Demir Silopî erê Şînda Demir Silopî tevlî me dibê de yarışma yapın arkadaşlar Valla yarışma falan biz bilmiyoruz yarışmayı siz yapın siz iki arkadaşsınız. Hanımın de var. O da e, evet. Kanal Mutfak 30 gelekî spas malî ava Rami e, dostlar video çekiminden soru sorun ve hediye. Of. Çekdar ev jî dixwaze ji me re tiştine derxê min henek kirin. He belê belê Evîn min gote te min got tu bi xêr hatî sax bê dayê gelekî spas malî ava. Heqî Şînda Demir hoş geldin ben İdilliyim komşu komşuyse erê erê. Silopiya û Hezexê baş dûrî hev in wela firset dinyasî bin çiqecem bizimkîler çayê diye gözlerimi beqiyorler yine gelirim teşekkürler canım benim çok sağ ol gelekî gelekî spas yayın beğenmeyi unutmayın erê wela yayın ji bîr nekin bi xêra xwe ecibandinê hevalno. Ji bîra nekin vê kêlîkê hûn bûne gelek kî ji we hat hûn ji bîr nekin bi xêra xwe. Gelekî spas ji bo nehatina we jî. Qenalê olarak beklerim. Kim kime giderse öteki dönsün ya ama İzlemek lazım, izlemek. Videoları izlemek lazım. Mesela benimki Kürtçe. Demeyin bu Kürtçe e, e, seyredemem, ben anlamıyorum şöyle böyle yok. Baktığın zaman videoyu bakacaksınız, yorum yapacaksınız. Yoksa yemin ederim söyledim kimseye helal etmem. Çünkü ben full izliyorum. Ben de herkesi gelmek için beni gelen bütün arkadaşlar full benimki de yani izlesin. Ha şimdi canlı yayın, canlı yayın da izlesinler biraz tamamıyla izlemese de izlesinler. Ama erê yapmıyor. Ji wan re bêje carê. Wextê ku tu çûyî bêje wan bê bê ez hatime qenala we bê werin. Bêje bê ez hatime qenala we bê hûn jî werin. Ama şöyle meselen siz bir kanala gideceksiniz. Ha benim ihtiyacım var bana gelin. Videolarımı takip edin. Ben oturursam, öyle bakarsam, ben de onlara gitmezsem öyle olmaz. Ben söyledim helal etmem, yemin ederim helal etmem söylüyorum yani. Çünkü full izliyorum bütün videoları zaten yazıyorum ben full izledim. Ha bana gelen de aynı öyle yapsınlar yoksa gelmesinler. E Gülçin Hanım sen ne biliyorsun? Sen gideceksin diyeceksin ha arkadaşlar bana da gelin. E gelmezse sen ne, ne yapacaksın yani? Ha çık o zaman. Sen de çık. Karşındaki yorum yapmazsa, sana gelmezse sen de çık. O kadar. Doğrudur, öyledir. Evet. Heft sê me abone oldu. Bugün iki uyanık abonelikten çıkmış. Allah Allah. Subhanallah. Ê ê got tu dibê ê got hatine qenala tu tu dibê ew in derketine çekdar. Na ê meselen evên hat di qenala me de weke Heqî, weke Qelender Mitfeq ew di heyatê de naderkevin. Zeqîn nakim. Ne wilo? Çıkıyorum ve videolarıma bakmadan yorum atan onlar yazıyorum bakmadınız diye va atıyorum. Taş dostlar Gülşin qumşu oldum. Rızgarın bahçesi ez jî ne ne derke ne derkevim. E, Mezopotamya ez derneketime. Çekdar me me demkî ne derketine çima çênabe? Çima çênebûne meselen ka kî ji we çûye ya çekdar şevê dî ka jê re bêjin. Ê min bi xwe ji berê abone bûm çekdar ji bo wê yekê abona min bi xwe xuya nake. Ez berê abone bûm. Yanî abone ol dême qenala zerar veriyor. He dême? Ha. Evet, evet. Doğru söylüyor arkadaş ha. Arkadaşlar böyle hiç şey e, dikkat etmedik ha. O da o da o veriyor. Peki ne diyeceğiz? E, e, destek değil mi? Destek diye söyle ha. Doğru söylüyorsun. Teşekkürler. Çok sağ ol. Ee, arkadaş da olmuyor değil mi? Arkadaş da olmuyor. Em dizê bilûr. Ay hadi ay. Destek diye söyle. Tamam teşekkürler. Hevalino meyzêne we we dengê wî kir newlo. Bê henek çima û nabê ev qet cezayê me ji bo va tişta em dixwin. Filan ji qumşû qumşû. Em bibine cîranê hevdu ya de jî em arîkariya hevdu bikin. Em ê bi kurdî bêjin em arîkariya hev bikin wekî dî jî bê em bibine cîranê hev. Ha. Meyzê ne Mezopotamya ha ji bo vê yekê meyzê te dengê zilam kir te dît zilam çi got. Dibê nebêjin bibine abona. Dibê ew jî zerarê dide yayînê. Dibê bêjin bê em alîkariya hev bikin destek em destekê bidine hev. Bi tirkî em bêjin destek û em bi kurdî jî bêjin alîkarî. Alîkariya hevdu bikin. Evet. Anladık. Teşekkürler. Kanal Mutfak istersen ekran resmi atayım. Ha, erê erê. Kanal Mutfak kimse gitmiyorum Mezopotamya YouTube'dan Kaynaklı yeni böyle diyorlar. Şinda Demir yenge sen nasılsın? Durumun nasıl? Hava soğuk mu? Valla Şinda erê hewa gelkî li cem me jî gelekî sar e û xanê me jî ji xwe neqerefêlin em va sopê ceyrana pê dixin em dikin û nakin bi xwedê xanî germ nabin û dinyakek pere jî tê. Û em wilo wê wisa derbas bê ev heyv maye em çawa bikin. Berf nîne lê belê zehf sar e. Mezopotamya şaka abla kesimi kesler kes. Seler gîtime. Zozan Baqirhan Silav û rêz gelekî spas. Zozan Baqirhan Xwîşka min ji bona ser serê min ser çavê min hatî. Tu bi xêr hatî îşallah hûn baş bin serkeftin ji bona me teva bê îşallah. Haydi bana müsaade hepinize iyi geceler dilerim. Sağ ol teşekkürler. İşin var mı? Ne, ne yapacaksın Gülşin Hanım? Kalender mutfak yok, çekdar gerek yok. Ben geleceğim size vakit olsun. Ha. E ferq nake kî ji we çû kî û ne çin Çi neyê dî û hew. Serçavê min tu sax bî xwîşka min e dela gelekî spas xwîşka min tu sax bî rehme li dê bavê te gelekî spas. Teşekkürler Gülşin Hanım. Teşekkürler canım. Mezopotamya Mutfakı biliyorum Hakkı kardeşim birbirimize zararımız yok. Olsa da faydamız olsun inşallah. Ben bahçesi benim de yemek sayfam vardı instagramda ama çok yoruluyordum. Benim sayfa daha çok tatlı pasta, kurabiye üzerindeydi onu bıraktım. Ma qenala te ne ya çîçeka wa ye ya got li çîçeka wa dimeyzêne. Ma ne hê ew a. Ê ka ew kê te ji min re nayên Ruzgarın Bahçesi şîrovê te ji min yanî ew çi ye navê çi dibêjinê de. Xwarin dahîka min belê xwîşka Viyan Xerîbî ez şandim gelekî spas. Malî ava ser çavê me hatî silavê min ji bona te û Viyan Xerîbî re ez tême çavê we gelekî spas malî ava ser çavê me hatî. Gelekî spas ji bo te jî. Birbirimize komşu olalım arkadaşlar diyorum. Gelin ben de gelirim kesin. Eski sayfam Instagram'da yemek üzerindeydi on birlikte. Kalender mutfak Rüzgar'ın bahçesi buyurun gel yarın dönüş yaparım. Erê destekê bidine hevla û meyzêne we dît wî cemê wî zilamî çi got zor mal awa xwîşka min e delal gelekî spas canê sax bê. Ez tême çavê we û ez we himêz dikim. Mala we 100 carî ava bê. Nebêjin werin em halo bikin bê bê ji bona destekê em kurdî jî ez ê carê bêjim bê ji bo arîkariyê. Erê. Ji xwe berê min gotibû lawik jî her gund vîdeo çêkin. Valla video her gün biraz zor oluyor. Biz bizim için zor her gün değil. Yoksa ha, her gün atanlar iyidir yani. Doğru. İyi ama zor. Ben Bahçesi 47 kanalda sanki sana gelmişim. Hatta çay da içtim. Yanlış mı hatırlıyorum? Tekrar gelirim. Kî tu behsa kî dike? He Qelender. Allah Allah Qelender heke te cara dî tu çû bê qenala wê ez nizanim. Zozan Baqirhan şev baş ji we hemiya re hevalno. Zozan Baqirhan silavê didê we hemûka hevalno. Gelekî spas malî ava silavê didê we hemûka abona. Ya dede, şimdi dedim mi yine? Vallahi sözde söylemiyoruz bilmiyor. Abone söylemiyoruz bilmiyorum. Orada beğenmeyi, onu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Can dostlar Çorum Melemeni. Evet. Ha ben de onun için diyorum. Bugün Çorum Melemeni ben videolarınızı baktım. Ha onun için dedim ya. Evet. Sen de dedin Kastamonu. Ben dedim valla Çorum ben zannettim. Çorumlusunuz. Onun için dedim. Bilmem Rüzgar Hakkı Suzan Şevbaş ama ne ciran hev. Em bibin cîranê hev. Sen Heqî Gulçek ser çava birê min. Zozan bername te jî heye canê rûpela te. Ser çava em jî silavê germ ji te re radikin. Ji kê re Berfîn Kurd êvar silav û rêz. Gelekî spas silav û rêz ji bona we jî Berfîn. Tu bi xêr hatî, serçava hatî. Serçava em jî silavê germ ji we re dirêkin. Celîl Evcî serçavê min ji bona gulê we. Şayîze Evcî serçava ji bona gulê we gelekî spas. Bakalım Kalender Mutfak senin ismini nedir? Çekdar Êvar baş Berfîn Can dostlar Köprü Can Dostlar kanalı olarak beklerim. Zozan Kanalder Mutfak Silav xwîşka min. Awesta Bûraq silav ji bo Agirî hevalno ji bo Agirî hevalno. Serçava Awesta silavê me jî heya bi Agirî gelekî spas. Tu bi xêr hatî Heqî Ocaq Zozan ser û çav neêşin mêvan dildar tu bi xêr hatî heval Berfîn Can Dostlar Kastamonu Taşkupru Şayze Ewcî Nermîn Çıktın mi Mezopotamya Mutfaqî Zozan Xweha min wer Mitbexa min ez ê werim ji te re çêkim canê. Berfîn Kurd Çekdar êvar baş birayê min Zozan. Na xwîşka min tun min vîdeo bo Denûz Poyraz behrve kir. Salvegera wê bû ecebe îro. Qelender Mutfaq İsmini derken Rüzgarın Bahçesi Dostlar Türkiye Kastamonu Berfîn Kurd Mêhvan Xêra Xwedê li te bê heval Çekdar Berfîn Instagram TikToka te dixwazim bibim hevalê te TikTok Instagram. Zozan Beqirhan Efrîn Kur Hevte çi xweş xweş gamin silav gelekî spas Can Dostlar Kastamonu Can Dostlar Kastamonu Selîme Selman Dayê gelo tu vîdyo çê bikê ne baştir e? Tu dibêjê heval Selîme ji bo vîdyo xwarinê tu dibêjê. Canê ez vîdyo xwarinê ji xwe çê dikim ma ema hanî ser hevdû me got em ê zindî saetê xwe em temam bikin ji xwe ez ê vîdyoya çêkim ez karim wisa zindî dayîmen ez jî nikarim vekim. Ez ji bo saeta ji bo alîkariyê min vekiriye. Ez xelas bikim saetê xwe 4000 xwe saet xelas bikim ez ê ez ê dest ez ji xwe berê ez vîdyo xwe xwarinê ez çê dikim. Spas dikim canê Heqê Ocaq îsim de Berfîn Rüzgar Nunaqli diqelen mutfak demek için ismiyle tam etmek dostlar Kastamonu Taşkupru Berfîn Zozan Silav û Rêz Canê Berfîn Kurd Heqî Serçava birayê min hêja Berfîn Kurd Qizimin ismî dî Berfîn Yenim de Berfîn ismî walla. Zozan Baqirhan Berfîn Serçava xwîşka min Berfîn Heqî Xwedê emrê we dirêj bike înşallah birê minî hêja Dostlar abono diyes Valla diyoruz herhalde Kardeşim söylüyoruz hala. Bilmiyorum ben görmedim. Evet abone diye söyle kanalına zarar verir. Valla erê hevalno ne bes behsa abonetiyê bikin wê weke tu pişk me vedin walla. Berfîn Kurd serçava ne êşê Berfîn Kurd Zozan ser çavê we ne êşin canê. Dostlar destek diye söyle doğrudur. Teşekkürler kardeşlerim, abelerim. Selime Selman belê ez dibêjim her roj tiştekî behr veke. Belê ew jî xebera te ye. Ez Mezopotamya mitfeq dayê nema xwarinê çêka. Populer bûye. Heqî tu sax bî birê min ke Berfîn tu naxwazî bibî hevalê min. Selîme Selman Xwedê keda te vala dernexe înşallah. Ciwan Demir gelekî spas malî ava. Berfîn Kurd Çekdar ti birê min qisûra min ne nêre îstegrama min tune. Mezopotamya Mutfaqê çi kenî dikê Çekdar Kurd tu hevaleke hêja bûyî tu dibêjê min çekdar. Yan tu dibêjê berfîn. Ya Rabbî ya Îlahî. Heval no heval Selîme. Ez ji bo ne ku saetê min temam bibin, ji bo wê yekê ez zindî çêdikim sê çar saetan. Min got heya saetê min temam bin. Got temam bû ji xwe ez xwarina xwe çêdikim. Lê belê xebera te wextê ku kurik ji ber ku pir diteebê tê malê bi rastî ew wextê wî jî tune karê wî ji xwe hemû ser Kompîter e, hemû bilgîseyar e. Wisa di teebê tê malê mîjiyê wî ji xwe dewixiya. Ez jî tê malê jî vê cih bi programa min ve jî dimênê, bernama min ve jî dimênê. Bernama min jî eynî wisa serî wî tê şênê. Ew zemanê wî tune ye. Pir aciz dibe pê re. Ji bo wê yekê Ez xwe nadê ber ez hero vîdeoya bigirim xwe nadê ber çênakê vêce got ez fêrî vîdeoya bûbana ez nizanim bavêjimê de. Ca ez dixwazim wisa hinek bi min ve bimênin ancak ji ber ku ez jî pir zû nema dielimim yanî mîjiyê min wilo ancak rehet bê. Serêm vala bê hinek ji min re bêjin ancak ez wilo bielimim ez fêrî bernameyê bibim ez çê bikim. Yanî xwe ez heya ku ez vîdyo xwe çê bikim û ez bavêjime bavêjime youtubê yanî ez wisa pêk neênim pir. Barekî pir giran e, zehmet e. Niha ku ez fêr bûbane wê ne ne zehmet bane. Ez fêr bibane ez ê her ro tiştekî min ê avêtibanê de. Yanî min her ro ne avêtibanê jî rojkî herêyekê ne min ê çêkiribane tiştek avêtibanê de. Ji ber wê yekê ez Ez wisa serê du roja sê roja carekî ez tavêjimê de. Qenal jî wisa dîsê roja wextê ku te vala hişt ew wext ji te re tê hesêbê dîsa. Yanî ne baş e. Wextê ku me re herro bavê jî yê de baştir e. Ê walla erê walla ji weke çekdar gotî hevalino ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Ecibandinê ji bîr nekin. Ji bo wê yekê min gotiye saetê min temam bibin ez ez jî halo zindî piçikî zehmetiyê dikişênim. Meyzênin ez tiştekî ji we re bêjim hevalno. Ez tiştekî ji we re bêjim. Gelek cara Beğenmeyi unutmayın. Rast e. Gelek cara wisa piskirêk derdikevin wextê hûn dibin abone şey wextê hûn dibin arîkar bi hevdû re hindik şevbêrk zêde bû înşallah. Zêde bû şev hinekî şevbêrk zêde zêde bû înşallah. Belê. Serkeftin ji te re xwişk em gelekî spas ji bona we hemûka malî ava. Wextê ku hûn çûna alîkariya hevdu ya em xwe ji bîr dikin em daîmen vêya dî dibêjin. Mêvan Dildar Berfîn niha keçika an kurika hinek dibêjin bira hinek dibêjin canê. Edîb Ergun, Şev baş xaltî. Gelekî spas Edîb Ergun. Xwedê hema keçik bê kurik bê ferq tune ye ama hemû bûne wek hevdû li cem me nizanim. Em nemazanin niha di em di vê va rûpela de bi hevdû diaxivin ka em ji ku zanin kî keçik e kî lawik e kî çi ye kî çawa ye. Wisa derbas dibe jine ser çava ferq nake. Ya nav ne nebêje erê wextê hûn bûn hevalê hevdû wextê ku alîkarî bi hevdû re kir niha ûn hemî mesel niha niha an ha niha ûn karin ya de mesel niha ku bernama min xelas bû ji. Qenalê derkevin serê çiqasî hûn dikarin carkî wilo bikin. Ji ber ku pirsgirêk derdikevin gelek caran. Ji qenala hevdû derkevin dîse bikevinê de. We fêm kir? Derkevin dîse bikevinê ne pir zehmet e. Dîse bikevinê zingilê xwe jî ji bîr nekin. Pêl zingil jî bikin ji bona ku agahî ji we re were. Ew li wê derê tiştkî dî dinivîsê dibê ma ji bona ku hûn li bernamê hemûkî binêrin. Timûr ya stikên zam tişt ne wilo. Pêl wê jî bikin çi tişta ku hevalê we avêtine de wê agahî ji we re ê hûn ê bi dest xwe re hûn ê wê agahiyê bînin û hûn ê çin rûpela hevalê xwe. Kobanê Life şev baş di gelekî spas hevalno di bakê we hemûka Kobanî Life kîf kun Kobanî Life exwatî înşa Allah exbar minîha Kobanî Life kîf cew fî meter walla fî fî telc fî meter fî تلج تحياتنا كمان لك سلامي جيت من كوباني إلى من طارسوس إلى كوباني شكرا كتير كتير لك كوباني لايف كوباني برفين Mêvan Dildar di hevalno Kobanê Life silava li we dike dibêje roja we hemûka bi xêr dibêje hûn çawa ne hûn hemû çawa ne îşallah hûn baş in. Hewa li cem we çawa ye çi heye çi nîne tavik e berf e baran e min got wele tavik jî heye berf jî heye. Û em spas dikin ji bona xelîhî hel eteyt îley Kobanî Life Allah yeb'et el xêr amîn îşallah Kobanî Lîfe te got çi dibê te got çi? Ser çava Aleykum selam silava li we hemûka dike dibê ma cem we hewa çawa ya silava li hevalê me hemûka bike li ê di rûpelê de û Kobanî ley Kobanî lîf la ma fîşî ê way tu jî ya dinivîsê ma fîşî. Çekdar Xwedê nizanim Berfîn her tim li bin qenala min te şîrove dikirin ti aktîf bûyî min go belkî bîranîneke navê Berfîn li cem te hebê bibûrêne. Kobanî Life bes em selim ala cemî Silavê ne min got ewa min got ewa silava silava li we hemû ka dike ez ê werim xwîşka min law Mêvandir Mezopotamya li cem dinya germ e, Mesirxanî Razsneew. Walla li cem me serma ye, berf e, baran e, teyrok e, em jî silava lê dikin. Kobanê ew jî silava li te dikin, hemî silava li te dikin. Kobanî life live Kubanî Mezopotamya a way dibînê zaten ew jî silava li we dike Selîme Selman ew jî silava li we dike Dido Batanî min Kurdî Kobanî lî Kobanî live dibêjê çi min tişt fam nekir walla. Te tiştek fehm nekir Kobanî Life. Kobanî çi dibêjê? Pêşî wextê ku hatî silav da we hemûka got roj baş ji we hemûka re got me hevalê me hemû çawa na hûn tev derhet in yanî ez erebî hinkî dixwînim dibêjim bê silava li wa bika. Silava li ê tê de hemîka ez dikim. Hûn çawa ne? Berfa we heye ma barana we heye çi heye li cem we? Wisa dibêje û silava jî li we dike. Kobanê neîş û nehne cîdûne cîdden kîf halek. Erê wala ne fehm dike bi kurdî fehm dike bi kurdî fehm dike xweş fehm dike nizanê binivîsê bi kurdî. Bi kurdî nizanê binivîsê bi erebî dinivîsê. Ew bi kurdî zanê yanî diaxivê bi kurdî. Me got xwe fêrî kurdî jî bike ê ka heya xwe fêr bike ha. Heval nû bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin û Ceyidûn, Cidden, Berfîn, Çekdar tişt nek tişt nekê birayê min ê hêja tişt nakê birayê min ê hêja Çekdar silavên me jî hene Kobanê. Tehiyatî Nûrt Qenatî Şift Tehiyatî Nûrt Qenatî Şift Te'lîqek Te'lîqek Nûrt Qenatî. Erê. Mezopotamya Mutfak, Qamişlo Dünyada geldim, annem Qamişlo, Qamişlolu. Çekdar Berfîn Xwîşka Zîrek. Hevalno hûn ji bîr nekin. Ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Kobanî bi kurdî zanê ew fehm dike û çi dibêjin wê fehm dike ji wa. Çiya Çekdar Alî Karî. Berê erê alîkarî çekdar. Heqê Mezopotamya abla êşim dijî êşim jî ji Qamişlo ye. Erê. Belê hevalno. Mezopotamya nerede oturuyorsun tam? Veno ê gozanê Kobaniya min hûn binivîsin her neqenala wî jî rûpela wî heye. Herin destekê bidinê de alîkariyê bidine wî jî û Kabê me çawa elmin îşallah min wî navê dî nebêjin. Ew ji me re zerar tê ha. Û ez daîmen jî wê dibêjim çima tu nabê ez rûpela xwe bi wê xira dikim. Xaltîkê ka ji Kobanî bipirse li Kobanê navê Gundekî qêrata heye an tune qêrata? E belê ez dibêm hebû ma ne min jî wê rojê min di weqeyê min dît. Kobaniya me. Tu tu tê de yî ne wilo Kobanî lêf. Lêf. Kobaniya min tu tê de yî ne wilo? Ka got tu tê bi de bê ez ê pirsekî ji te kim. Heqê Ocak Mezopotamya Abla Sokak Mey Meyselûn. Mala me tika min û ew hemû li Meyselûn in. Na ku ez diçûme Qamişlo ez diçûme Meyselûn. İransi neresi biliyorsun o zaman? Mezopotamya İrasi neresi biliyorsun o zaman? Erê Mezopotamya zanê Meyselûn li ku derê ye? Ev şehrî med heye hela Mîtanî heye? Li hemberî Mîtanî gundek heye dibêjinê Demehmeqeya. Li hemberî wê dikeve neqeba wê û wî girhesin. Girhesin tê bîra te? Ha, pêşqambilî girhesin. Ew sikaka tam pêşqambilî girhesin sewami'ek heye. Ji sewami û vî alî de bi aliyê mehmeqeya de ew dibêjinê de meyselûn ew der. Ha tefedelû. Hevalê me Çekdar dibêj Kobanê bipirse bê ma gundek heye li cem Kobanê Qêrata. Navê gundekî navê wê Qêrata ye. Ma heye li wê derê. Cem Kobanê ye nêzîk yanî nêzîkî Kobanê ye. Gerek te fehm kiribê ez bêjim. Kobanê lef em yes'el an dey'a. Erê gundê qêrana. Tu bi xêr hatî keç ez qewet bê. Erê Mezopotamya berê anlatiya azanî an terî he na navê ce li hemberî li pêşqa Enteriyê û viya lî cehdê. Wextê gotê bi dev me ve nêzîkî me, nêzîkî Nisêbînê hidûd wa heye. Pêşqambilê Enteriyê eynî li viya lî cehdê. Ji wê derê re dibêjin Meyselûn. Heya bi Sewame, ew Sewame heye, ew di ew kê gogenim tixinê de. Hal ji wê dehmê re dibêjin Meyselûn. Qenat Swês jî eynî li ba Enteriyê ye. Erê em diçin wir, ehlê me jî hemû li wir in. Li Enteriyê ne, li Qenat Swês in, li Meyselûn li vî alî cehdê ye û li wî alî dibê Enteriyê. Ew bîra terwazî heye, bîra avê heye. Ha ew Enteriyê ye. Di rix de Qenat Swês e. Vî alî jî dibêjinê de ma hêk isim bî Kobanê, isim dey'e hêk. Ê erê, ne em jî wilo dibêjin. Em dibê gundeke li balê, gund. Dey'a gund e zaten. Erê. Yanî heye ew gund. Lawik wilo wisa dibêje, dibê me ew gund heye. Hevalino ji bîr nekin Kobanê Live Life wan dinivîsê nizanim Yan kobaniya min wek cara dî û hûn ji bîr nekin herina alîkariya wî jî û way navê wî jî di rûpela min de heye di şîrova şevkî ji bayê ha wextê me civat kirî ez ne şaş bim beriya dîsê roja hatibû tê de şîrove kiriye di qenala min de hûn ê bînin yanî. Ka keça berê wê bide xwe. Were were sobê bibe. Keçe were sobê bibe. La mafî wa. Walla min jî min jî ew weke ku min jî ew gund bihîstibû. Min jî ew gund min digot qey min wê rojê bihîst. Walla çekdar wayî dibê nîna. Belkî navine dîne jî. La mafî dibêje erê. Na na dibê nîna. Ha lafî. Ew dibê nîne navekî wilo. Ema weke te gotî min jî min digot qey min bihîstibû. Ew jî nizanê, ew jî nizanê werê heqê. Ya ew ka wî eslında çi ye navê wî? Lay layîqa çi ye layîka çi ye ew ew hevaleke me ji min re şiyandibû min got ez ê hat vir de em ê nivîsin û ez xwe ji bîr dikim. Yaw zarok li malê namînin ez jî nizanim. Xwedê ez nizanim çêkim. Ez nizanim behr ve jî vekim. Paylaşmış bi yanî yanî bi tirkî dibêjin paylaşım. Ez nizanim paylaşmış bikim. Bila lînk erê lo lînga wê ez ê nizanê lîngê jî fêm nakê nizanê nizanê binivîsê. Lînga xwe ha halo bi erebî çêdike nizanê bi tirkî binivîsê. Ramîn Sofa gelekî spas tu bi xêr hatî sax bê. Îşallah hûn baş bin. Hûn çawa ne? Kobanî Live Xelîcî Be'd Bes Heqî. Ew çima? Xelîcî Be'd Bes Heqî. Yanî tu dibê ber heqî tene werê. Mezopotamya dayê sen Mederetur açarsan hepimiz kolay gideriz kanallara. Erê. Ma dayê nizanî sen Hepimiz kolay gideriz kanallara. Erê walla. Ay ay. Ya lînga wî li ba min heye ez ê hevala me yî Elmanya ji min re şiyan digovayê ya wî ya YouTubeê ji min re şiyan. Ez jî ez bêm ez ê nivîsim. Bi Xwedê zarok li malê namînin, wextê we tune ye û ez jî nizanim ez behr vekim bi rastî. Kendi kanalın açsın üst tarafta hakkında diyor ha ben de diyor hakkında açsın link orada görür. Erê Kobani Life La la اللي بده يجي اهلا وسهلا للجميع Erê Erê ew jî dibêjin dibê em çiqas digerihin li qenala wî dibê em nabînin. Dibe bere ew ji me re lîngê biavêjê navê qenala xwe bi tirkî yanî bi li gorî ku bi înternetê wextê ku çêdikin dibê em ê çinê de. Ez jî ji wan re dibêjim e dibê ew bi bi tirkî nizanê biavêjê bi erebî dinivîsê erebî jî hûn hûn digerihin hûn dibê xuya nakê. Ez ê lînga te avêjimê ama ka zarok li malê bimênin me zî sebt û lehdê li mal bûn nehate bîra min. Şevxweş ez ê sibehî saet 6:30 şiyar bibim serkeftin. Çima law? Me te xêr e tê çê pez tê pez doşê tê çêleka daxê garanê. Tê bizina doşê, tê mirîşka berdê, tê êm dê wa, tê çikê saet 6:30 tê rabê. Hanî berê li gunda wilo dikirin. Heval Selîma. Li gunda carê sibeha zû wextê got rabin. Hewşê xwe paqij dikin, koxê xwe, heywana, pezê xwe diberdin, didoşin, wa ên ew dikin û hal dikin û wa dişênin herêkî nav garana wa û ti tiştkî wilo jî nîne ka tê rabê 6:30 çikê hişyar bê. Ser çavê min mala te gelekî ava. Ez keçika xwe dibim ser kar. He ez têm paşî hevalê. Xwedê te wê rojê ji ber re gotî jî dîsa me ji bîr kir. Ez îro di rojê nekenîbûm mala te ava walla wayê ez kenîm dîsa. Mala te ava ê temam xebera te tu ji fêra wayî rast a. Heq yanî ev karê te ye tu mecbûrî wilo wisa bikê rast a. Ê kar ez ji fêrê wa me walla rast a. Erê. Tu ji fêrê wa yî te wê te wê rojê got te got ez halo dikim halo dikim. Ya bi Xwedê îşê te jî zehmet e. Xewa te ser çavê te çi ye? Tu nikarî qet rehet razê. Live Kobanî silav ji her kesî re. Ger hûn bixwazin serdana qenalê bikin em ê bersivê bidin bi hev re. Got maşînek tune maşînek tune ye. Erê belê. Bibin em ê bersivê bidin bi hev re. Selma ez ser hîsaba me herê bi Xwedê. Ber ku maşîneke tenê rast e wela ew jî zehmet e. Erê. Wextê herêkî ya we hebe ne wê herêkî biya xwe çûbane ser îşê xwe. Wextê yek tenê bê û mecbûr in. Li vê Kobanê ez hatibûm qenala te. Wa. Tu çûyî hatibûyî qena tu çûbûyî qenala wî Rûzgarin Behçesê? Te çilo dît? Heval Selîme, ser çavê me gelekî spas, gelekî silavê min li malbatê bike û li zaroka stê me çavê we, Kobaniya me, ez dizanim ku ez pir bi kurdî dixwînim, ez peyamên we Dixwînim. Silav ji her kesî re. Ger hûn qenala min nîşan bidin em ê bi we re bibin erê em ê werin mezin bibin. Ê erê rast e. Ruzgarin Bahçesî way dibêje te dibê ez hatime dibê ez hatime me alîkariya te kiriye werim qenala xwe silavên qenala we. Ruzgarin Bahçesî dibê ez hatime qenala te yanî dibê ez hatime min tu ziyaret kiriye ê wextê ku hatibe tu jî here ya wê wextê ku hatibe ya te tu tê wê bînî. Nizanim, nizanim walla. Ê meyzêne. Ê walla welat weşan baş xweş gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî welat. Ser çavê min hatî. Çawa yî îşallah tu baş î. Xwedê ji te razî bê. Gul û Yasemîn Xwedê hemiyan biparêzê. Piştî xalto xalto Xwedê temamên te dirêjkê bike serkeftin ji bo te û hemî hevalên di weşanê de. Ya wela gelekî spas mala te ava bê spas. Ez 47 xem û tişt bi erebî ye erê hemû tişt bi erebî ye ez fehm nakim. Ê ew way bi kurdî na na wa bi kurdî nivîsiye dibêje dibêje min dibê ez Xwedê ji we hemû we hemûka biparêzê. Xwedê we hemûka biparêzê. Yanî weke got dibê muhafaza bike he. Xwedê we hemûka biparêzê. Hûn bi kurdî jî nizanin law. Û dibê ji te û hevalê te re serkeftin dibêjê min yanî ji te û va hevalê gunha tê de hemûka re dibêjê serkeftin. Ê dibêjê dibê werin ya werin bi bi alîkariya min bikin ez jê zê êm borekim. Dayê ji Kobanê li wê ez bûm cîranê wî, bila ew jî were cîranê min. Ha, ê berê, wextê ku tu çûbê ew jî wê bên. Erê, Heqî Ocaq wayê bûye cîranê te, tu jî here cîrantiya wî. Were bi xêr hatî qenala min. Ê hewayê dibêjê te bi xêr hatî. Mezopotamya Mitfayî serkeftin ji te re jî Kobaniya min. Ew jî ji te re dibêjin wê hal bibe wê hal bê hûn ê niha bînin. Walla bû çi ya. Ev zarok îro çend rojê tê de ne û Kobaniya min nedîtin û nedîtin. Ax ax. Nizanim hevalno ez jî weke we bi kurdî bersivek nizanim. Bersivek nizanim. Ew li çewiriyê dimeyzênê û dinivîsê. Nervîn gelekî spas. Ê hevalno hûn tev di çawa na hûn rehet in îşallah û ecibandinê jî ji bîr nekin weke ku şarza min jî xelas dibe hêdî hêdî min tije nekiribû vê neqlê min got ez ê gihişte min şîrove te te gihişte min ez ê di şîrovê Fate de gihişte min. Kobanî bi heqî serçavê di Kobaniya min wela demir ez wekî ciwanekî ku Xwedê nû dabê cîhanê digeriyam li daristanan Siha êvaran dikete nav avê û ez di vegeriyam mala xwe. Ez diketim. hembêza dayika xwe û dikeniya. Kurmîço qurmîçon diketin rûyên min. Qermîçonk diketin rûyê min. Gelekî spas mamoste ji bona vê helbesta te malî ava. Vêca em nizanin baş xweşik bixwênin me yê ku wisa wek helbestê me bixwenda wê xweşik dihatibana. Di weşana Minorîn de. Belê Berfîn gelekî spas malî ava Kobaniya min Kurdî silav ji we her kesî re. Çikder mêvan raziha lê telefon na wê vekiriye. Wa bira çima wisa bû? Hımm. Mêvan raziha ye na? Min jî ez qet îro bi mêvan re neaxivîm ha. Ez îro pê re neaxivîm walla. Ê belê mala wê ava belkî teabiya ser çavê me. Erê zû de dengê wê nayê bi rastî. Fîn Kurd Kobanî li vê silav û rêz ji te re hevalê hêja. Nanê lîva silav û rêz ji te re jî hevalê hêja. Ê wallah spas ji bona we hemîka. Heval no ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe û Walla mêvan û şîlan rast bê dayê gotiye tu cezalî ha. Me heme tê xel tê însana cezakê. A digot dayê me ez binivîsim ê got nehatine ziwa ceza bikim. Bê jî de bê dayê gotiye tu cezalî tu şevê dî zû razihayî. Erê walla. Germê dayê deyan betil ye miheqeq xem tune ye. Tê me çavê wê û çavê mêhvan her dike. Erê ez îro pê re neaxivîm walla. Heqî Ocaq dayê ez çûm xatirê te. Gelekî spas Heqî Ocaq. Tu sax bî tu jî gelek silavê me li hevala xwe bike û tê me çavê zaroka jî mala te ava. Gelekî spas. Çekdar Kurdî şironî kir birayê min. Şevbaş Heqî. Berfîn Kurd Heqî oxir bê emanetê Xwedê bê. Birayê min erê walla. Serkeftin Kobanê. Heqî ser çava dayê. Gelekî spas. Xwedê emrê we dirêj kê û ê zarokê we hemî ka îşallah. Mêvan û şî Walla mêvan û şîlan her du razane nermîn. Çekdar dibê her du razihane. Min got min sibe we ceza kin bê tifaq. Çima dev ji me qerhaya. Got kêlîkê Nermîn xuya nedikir digot dayê kanê Nermîn? Nermîn xuya nake îro. Adiz dibû. Ama zû de dengê wê nayê min got ez ê bêjim ez ê bê wela dengê wê nayê min got belkî mêvan dirasêne. Ê heval no gelekî spas ji bona we hemîka. Qelender Mutfeq spas ji bona çaya te. Malî ava tu jî emanetê Xwedê bî xweha hêja. Telefona wan vekiriye belê. Belê belê. Ez jî sibe wê ceza kim. Erê erê erê. Me hema ew ê ew ceza kê. Heqî spas dikim birê min ê hêja tu sax bê. Heval û ecibandinê ji bîr nekin. Walla tu dibê qey tu zanê tu dibê belkî wisa di lîstê de di kaxetê de nivîsîne her şev 38 40 temam nabê 38 şevê din jî 38 bû ecibandin. Xwe re çêkiriye lê em çawa bikin yanî em ketinê de em naxwazin me soza xwe jî da em naxwazin ji soza xwe jî vegerin yanî bi rastî îşê vê va bername pir zehmet e. Pir zehmet e. Mere diqeherê, mere aciz dibê, mere ne wek dilê mere çê dibê. Kobanî ez dixwazim biçim. Ser serê me Kobanî serçava. Malî eva gelekî spas. Wa çekdar jî silavê didê te dibêjê te oxir bê. Berfîn Kobanî oxir bê heval. Gelekî spas. Berfîn jî dibêjê te dibê oxir bê ji te re Kobanî. Kobanî oxir bê heval. Welat zor spas malî ava. Silavê germ ji te re jî dikim. Em baş in. Ê baş e mala Xwedê ava welat. Gelekî spas. Silavê min jî ji te, zarokê te, malbata te gişî re. Ez têm çavê zaroka. Mala we ava sedcarî. Serkeftin ji bona we hemî ke û Xwedê xêr û xweşiyê jî bidê we gişe. Malê ava ji bona alîkariya we. Spas Nermîn, gelekî spas. Qerendir Mutfaq, erê walla, amîn. Rûzgarin Baxçesî, malî ava gelekî spas. Em jî te maç dikin, sax bê. Têma rûyê Rûzgar jî gelekî spas. Berfa we hîn heye maye ecebe berfa we li erdê maye? Yanî ya neheliha bê. Îro maşallah şevê dî pir li Mêrdînê dîse dihat eynî weka Stenbolê û îro. Şevê dî qelender mitfeq da xuya kirin maşallah baran şey berfeke pir pir zêde dihat. Sax bê cana. Berf tê hîn. Wa maşallah. Erê walla berf heye ha. Hê heye. Vicel Mêrdînê nûka dihat şevê dî. Erê ya Nisêbînê li erdê ya hîn nehelhaya. Li ba we nayê berf. Hum. Ez bi qey te got wan. Li Mêrdînê tê berf dibêjin weke ku dibêjin Stenbolê wan hîn tê pir ciha berf hatiye ama Nisêbînê ya kevn e. Almanya germ e. Hala hala. Almanya germ e. Walla dinya te bermeqlûb zîvirê. Îro li Midyatê û Mêrdînê jî hatiye. Belê. Erê rast e. Rast e. Walla dinya quliptiye şikilkî dî. Êrên me xwişke Berfîn Rizgar Yedî ew çekdar Amcaoğlu çekdar e? Na. Na. Ev çekdar ji Hezexê ya li Almanya dijîn ew. Ne ê kuramê te ye. Birayê min ê hêja çekdar dinya hatiye guhertin walla pir jî hatiye guhertin. Belê rast e. Yanî ev berfa niha îsal ya gotê hemen bûye wek zemanê berê yanî ev berf berê dihat. Hê min got belkî ew e. Na, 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 ne ew e. Bûye wek berfa zemanê berê nexwe yanî ez bêjim ev çend sal e ji wextê tê bîra min ve piştî ku em bawer bikin ev 20 sal jî hene ez dibêjim ev berf nehatiye. Yanî welatê me jî nema dihat. Çiya ne yanî niha cihê me ker boran jî çiya ye. Li wir jî nedihat nema dihat. Ya salê carekî du cara dihat ew jî erd nedigirt. Cih diheliya û carê tim zivistanê çiyayê me tim berf bû. Nîv metrî dihat, nêzîkî metrekî carna çêdibû. Ema qet nemabû yanî nema dihat. Êwa îsal maşallah wa dest pê kiriye. Wexla dinya guhertî rast e. Çi kitar Kurdî? Berfîn navê min. Bi rastî? Rastî dibêjî. Ya dê qilqiye dî çekdar. Berfîn navê min çekdar e. Ê wallah her bijî. Ya Rabbî çekdar heval tij tij bînerê li ser sayfa me ez hatibûm. Hmm. Wala wa dibêjê te dibê erê min dîsa sax nivîsand qusûra min nenêra bira can. De baş e. Rizgarin Baxçesî tu çûbûyî ziyareta min dîsa sax Nivîsand qisûra min ne nêre bira can. Kurdîş kein Problem kein Problem Berfîn Kurd gut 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 very gut ok hello my friend sas çi şaş bû Berfîn Kurd. Mezopotam şey Rızgarın Bahçesi te got tu çûyî tu bûyî hevalê çekdar çekdar nehate ya te. Way çekdar deng dikê. Neqrê ez îro hatim ê gelek hatim lê tek ça nedema. Ça he te ça nedame he. Ew hatiye ya te lê te çayê nedayê de. Belê. Ew hatiye mihvanê te, te çayê nedayê de. Qîzik wilo dibêje, nizanim. Berhûm ez ça bikim telefonê min nivîsîne. Ya Rabbî ya Îlahî. Ça bikim telefona min sa nivîsîne. Rizgarin Bahçesî erê wella qehwe jî çêdibê. Dîse Berfîn belê çekdar ez dibêjim heneka dikim. Berfîn Kurd rast e. Ê baş e. Mala we ava. Gelekî spas. Hema hûn çi bin gelekî spas malî ava. Hûn kîjan bin em we qebûl dikin. Wala nizanim ka meyzênin mala te jî ava xwîşka min. Gelekî spas. Min got qey Berfîn Berfîn got ez Batmanê me min got qey got ez ji Wanê me. Min got qey got ji Wanê me heval Çekdar. Belê Delîla jî ji Batmanê ye. Hmm. Ê baş e ser çava. Ê ewa ji Wanê kî bû? Berfîn ez hatim ya te jî. Ti çi dema weka Serçava Berfîn xan. Dengê te hatî, kengî te hatî. Der ji Kircosê. Wa ji Kircosê? Ê de baş e heyre me çima cihê wilo wisa têne guhertin? Her serê kêlîkî û ji deverekî jî. Ay ser çavê te neyşin. Ya Rabbî ya Îlahî spas. Ger em ne zarok in. Ay ya dê ay. Ji Batmanê kîjan mihelê yî? Navê mihela xwe bêje. Kolana xwe bêje. Erê her divarîne. Rizgar min Bexçesî mela xalê min Hemû li Batmanê ne. Hemû. Xemû. Xemû ya ez kirî Berfîn Kurd ez li Almanya me Hanover. Erê. Berfîn Kurd ji Almanyayê, Çekdar ji Almanyayê, Mêvan li Almanyayê. Ha ji Îpregazê ye. Mala xalê min li Îpregaz in. Mezopotamya Mitfexî em em hemî ji dergûşa Mezopotamya hev eynen. Wela ez hatim ma ez çima heneka kim. Îpregaz Dayimlerin evi de orada. Hmm. Belê. Xortê Kurd şev baş. Ê walla gelekî spas. Hûn bi xêr hatin. Hûn jî bi xêr hatin. Min te ser rûpela xwe te nedît hevala hêja qisûra min nenêre. Allah Allah! Kî yanî? Kîjan çekdar boze? Îpregazê Hanover. Di nav xêrê de bin. Berfîn Kurd çekdar, Belê, min fehm kir. Rizgar Bahçesen 47 ez jî wer yoruma yaz kim. Belê yaz ke, binivîse. Xort merheba. Xorto merheba. Bila yayîn xelas bibe Berfîn Kurd spas dikim hevalê hêja. Qenal Mutfeq. Tu bi xêr hatî xortê kurd. Erê walla. Canê tu li wir bûyî hê? Min digot qey tu çûya. Min qenala te îro meyzan min nêrî min hemîkî nêrî heya ku xelas bû walla. Destê te sax be. Te got ez ê tirşê hinera xime nav dixiste nav ispenaqa xwe de nav navik de. Ê min jî wextê ku ispenaqê çê dikim min carekî avêtiye bername xwe ez ê careke dî jî avêjim. Wextê normal ez çê dikim şayên ku tevlî dibê. Ez nemaye keça min belkî li vir nemaye jî na kamêzî nemaye. Ma ka tu çilo vixwe wê ava cemidî yek tenê maye. Ez simaqê dixime nav de. Keyfem piçkî ispanaq piçkî wilo weke ku şîranî pê re heye. Ez ji bona wê yekê ez simaq simaqa hêrtî ez dixime nav de. Keça min av nekelandî bikiyê de. Tu nikarî vexwe ha ew av zehf cemidiye. Erê vêcî ez ji dêle ava hinera ez hinkî ji ava hinera nav zeletê we de jî ez hez nakim. Ez lîmona dixime, tirşê lîmonê tenê dixime nav zeletê de û simaq. Keyfa min simaqê re jî tê ama ji tirşê hinarê re keyfa min nayê. Bi cijdêla bi coxtê te xistê de min got wela way ew jî weke min hiş tirş dike wê tirşê hinara xistê de ê min jî welat bazîd wî dew nû palaştî welat bazîd gelekî spas welat bazîd malî ava. Ez jî simaqê ez dixime nav de wextê ez çê dikim. 19 yemekleme için rogam şarzam hindik maye ama saeta min jî eynî tamam bû wî çaxê. Ez nikarim şarzê jî bixime de eyn. Ez ê sibê çorba îspenaqê bavêjim qenalê temaşe bikin înşallah. Qelender Mutfaq, Belê Berfîn xweş e. Keçem te şarj anîbe ne şarja xwe zî dixime telefonê de. A. Tamam ez ê betaniye. Na veke. Şarja te nemaye keçem. Nikarim nabê min yan bi saz bikişîne. Ya abê xwe ji min re bêne zî ximê de. Hinek heye hindika ez bim belkî werê girtin. Spas Delal Delalê. Vat tamam Mezopotamya spas Tu zanî heval no em ê çi kin? Em ê Dere otû poğaça jî çiqas çêke. Hım. Mezopotamya dere otlu poğaça. Erê dere otlu zehf xweş e. Ev îro çend roj ez bê mezê çêkim. Me zehf bêriyê kiriye walla. Min wê rojê beqek dere otu anî jî û me di buzdolabiyê de. Çekdar bû ez jî dest malekê dime serê xwe. Çekdar bû ez jî dest malekê dime serê xwe. Belkî destmal serê te ye jî ma min ji ku zane. Qelender Mutfaq Zotanê Kaza Çavê min dere otuwa ot mil kir ji pazarê. Wela pir xweş e ew Erê. Na na ez ez ji dere otu hes nakim ha ema ew Poğaça pir pê xweş çêdibin. Yaw berfîne min zanîbû ha. Berfîne berfîn min zanîbû ha. Erê Berfîn Kurd hep spas. Gems bin ên Frau. Aa. Doğru düzgün dereotu poğaça tarifi yok YouTube'da. Çawa tune ye ha ka bisekine ez ê bere zarok ji min re beqekî bênin ez ê sibe di sibe çêkim. Walla me zehf bêriyê kiriye. Xwedê ev heyveke jî ez li ber xwe dixim. Eyn heyvek heye. Dereotu anî xera bû dûr de û me avêt. Spam çıktı budur. Spam gemeci budur. Berfîn Kurd. Mezopotamya benim tarifim var yapıp atarım canım. Puf puf. Ha. Dereotu te çêkê. Sizlerden bekliyorum tamam. Me Rüzgarın Bahçesi me ti me ne wayî qenala min de heye me. Dereotlu poğaça. Ama min navê bi kurdî nivîsiye navê ku wê bi kurdî navekî ecêb e nizanim ha niha min ji bîr kiriye bi xwedê. Ew jî me li ewkê meyzand me li çi ye navê wê? Sozlikê me meyzand me derxist. Ji heye di qenala min de heye ama pir xweş bûn wele zehf xweş çêbûbûn. Zû de ye ama min çêkiriye ha. Me hîn em xaniyê dî bûn min çêkiriye. Em jê bi Xwedê firo. Dem bexçesî wa heya niha bîram nayê bîram. Belê wela heye tê de. Cih hev varsan mayîn. Ê ma ka çekdar tu bi çi dinivîsê? Wela min fehm nakin. Mezopotamya mutfexî em dîse çêkin dayê. Erê çêke me tu çi ji ya min a? Na çêke belkî tu bi şikil nedî çêdikê. Na na çêke çêke axa min pirs ew ki nîne pirsgirêk tune ya. Denkê Ne ji bîr dikenê bi me. Erê ez bi me te çi jiya min e me avê tê de ez ê dîsa çêkim ez ê dîsa ez jî dîsa ez ê avê ji mê de. Çêka. Na Mezopotamya ye. Erê. Berfîn Kurd dengê Brodar, broder, birader yanî te xelet nivîsiye a çekdar. Kurdo bûye almanî. Kurdo bûye almanî. Erê erê. Eynen. Deng awc Berfîn Kurd erê wella. Kurdo bûye almanî. Em penaber in rast e. Em jî penaber in. Belê xwe ji me vek, bela xwe ji me vekin. Ê em jî penaber in. Berfîn Kurd, Ruzgar Bahçesi, Melek sen de Fincan Tatlisi Bekir me. He, meyzin. Narîn a? A. Bi Qur'an narîn. Îro îro çend roje ez li ber dixim. Ez dibêm çêke ji me re. Dibê erê zê çêkim pey re diteebê xeyre nakê dibê erê. Ez jî karim çêkim ama min got tu çêke ez ê avêjimê de. Fincan tatlîsî xweş e keyfa min jî jê re tê. Ben bekliyorum ben laf izledim kimseyle paylaşamam. Paylaşma. Ha walla îro çend roj ez dibêjim. Hê wê roja ku me zindî vekirî min gotiye min got di zindiyê de ka çêke. Got walla heya dê heqeten paqijî û ew jî kir teebî hinkî. Hep ya Kurd erê. Ê walla tu sax bî rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bî. Heval nû ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Ti welat dengê te nayê, tu derketî yan tu tê dê? Dengê te nema tê? Hûn hemû razihan hûn çi dikin? Şerzan jî hindik dimênê. Wext jî nemaye aslında Berfîn Kurd min ecibandiye xwişka min e hêja. Gelekî spas. Malî ava. Gelek gelek spas. Saeta we xweş bê ya we hemûka jî. Ji bona gulê we, ji bona tevlî hevbûna, tevlîbûna we, ji bona çaya we, ji bona qehwa we, ji dêla ku ez bidim hûn li hev tu bela dikin, malî ava. Qelender Mutfeq gelekî spas wa pasta jî ji me re çêkir. Nermîn jî eyn Razihayê pê ji navê nayê. Ew jî Razihayê Ruzgar'ın Bahçesi kişi olduğu için geç yatıyoruz. Çima 47 kişi olduğu için geç yatıyoruz. Hmm. He kış olduğu için geç yatıyoruz. Erê. Belê belê. Berfîn spas xweş xwîşka min e hêja mala te jî ava bê cana min cana min Yan bextesê qirqiyedî uyqumuz gelmiyor. Walla em jî dimênin şiyar yanî niha ne ji bo zindî jî bê em dimênin ne heya 12 û nîva yekê yanî razana me kêmî yekê nîna ez jî dimênim lê Rast e. Xaniyê we germ in, xaniyê we germ dibin? Elektrîk pir biha bûye gelek pere tên walla. Ine petek ku hebin germ e, rast e. Petekê we hene û pê dixin sibeha û êvara ya de ê niha ji xwe ne pê xistine. Ez dibêjim Mêrdînê doğalgaza we çêbûye. Na me dîse tê, dîse 200 tê. Walla ne tiştek e. Cîrana we 200 werê ne tiştek e. Ya me milyarek û 300 hatibû. Kumir ta tavêjinê kumir kumirê tavêjinê belê erê ez zanim kumirê tavêjinê de. Ne petek ne ceriyetşkî venakim. Allah Allah. Nexwe êwe çi ye? Ne petek ne ceriyetşkî venakim. Bêrî tu bi xêr hatî. Dîsa keça. Çawa germe law? Tu peteka navekê û tu tiştkî jî navekê û xweş a. Heneka dikê. Sin oresî de germ e. Ku der çekdar? Sizin orası de germ. Tu behsa Tarsusê dikê. Qelendir mutfaq valla. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Ê belkî xaniyê we sîstem nedî we çêkirina. He ya tim erê îşê aha wextê ku eva ku Ruzgar'ın Bahçesê dibêjê bizim burası Qelender mutfağı yatırım baş çêkirina. Ya tilim baş çêkirina. Ê ew isim isi heye isi yanî ew ew ka ku di bin erdê de çêdikin tiştine wilo çêdikin ê êwe ew qey. Te çam çay te dikelê. Hela ya hewla wala. Mutfeqna doğal gaz nîna. Allah Allah. Rızgar bizim de ev gündüz sıcak petekler kapat. Allah. Em venakin subhanallah. Anne, Ê? Nizanim walla keça. Tê esil tu yî dixwaze li vir bixwe here hundirû. Baş e zêd Xwedê kî ê doğal gaz zaten sıcak tutar. Dibê em venakin law dibê em venakin. Dibê em do em navekin yanî. Zaten sıcak tutar. İşî wa baş a işî wa baş a walla. Fazla daha fazla bilgi şartsız. Sen haber ne oldu canlı ders keve ne derkeve? Ê walla gelekî spas bi xêr hatî. Bi Xwedê şerzam xelas bûbû way min vekir ji eynî cihê dîsa dest pê dike nizanim. Ka çi dibê çi nabê dengê min tê te? Kawa? Şarj xilas bûbû. Ez nikarim deynim jî. Saet jî temam bûye. Deng têne wilo. Şarj xilas bû. Em û hevalê xwe bi hev re diaxivîn. Xilas bû. Niha şarj xwar min telefon vekir ez dinêrim guhê zindiya min nehatiye girtin. Hayırlı yayınlar, hoş geldin, teşekkürler. Zaten zamanımız gelmişti yani. Vay dîse derket. Valla baktım dedim bakayım şarjım bitti. Bakayım ne var ne yok kim var yayında baktım kapatmadı daha. Arkadaşlar nasılsınız iyi misiniz? Zaten zamanımız doldurdu. Vakit kalmadı. Gelek spas dikim ji bo we hemûka. Kawa heval kawa tu çûyî? Hevalke me hevalkî me ketiyê de. Şehwiyet Umm Zehra jî ketibûyê de. Û Şarza min xelas bû. Min got ka ez binêrim walla min meyzand. Yarî xwe hazırladım canım biraz. Geç oldu zaten. Geç oldu. Kapatıyorum zaten. Kawa sen çabuk gelmedin. Şey işê te hebû? Tu nehatî, tu dereng hatî. Saet 12 ji xwe min ê girtibana. Ê wele gelekî spas malî ava. Sax bê. Serkeftin ji bona me teva îşallah. Ez ê girim bimêne di xweşiyê de, wext ji xwe temam bû. 20 û 15 li derve bûm. A ê saet dereng e li cem we ez bin mala te ava. Şev baş. Gelekî spas Rizgarin Bahçesî malî ava. Ê min digot qey şarza min maye piçek min digot de wê bes bê heya ez bigirim min nêrî xelas bû. Ê belê xem tune ye îşev wisa çû. Şev kedî bi xêr û zamanê te hebe tê tevlî me bibê. Tev di bimêne di xweşiyê de şev baş. Destê me çavê we hemû ka malî ava.